روج باش گری تماشاوان هجا من بخیر هاتن سر اکرانا TRT کردی ام ایرودی سا برنامه که نو پیشبری ونه لی ام دزانن اوا 15 روزه شرکه گلکی مزن چه بو لی لور دا عالیم رواهی دا جی قطشت نباش ام دیبینن جبر و یکی جی هر عالی دا ام گلکی خمگینن جبر و یکی تماشاوان عزیز میجی گوت ایرو دو ماموستهی هری دلال دناف stüdyo emedای یک hemen ve bidim nasin psikoloji kardiyoloji doçent doktor Serdar Demir u cerrahi gışti u hematolog doçent doktor Osman Toktaş li gelmeye anha eku dema mehneki derbas ve emi aliye da aliye dinji diyetisyeneke meheye emi evji hildin gredayi jibo bername meda evji fikru ramani xoy delal merapar ve bike لی تماشاوان عزیز اون دزانن وک هر جاری مجارا مگله کی گرین گله ایرو ام دیسا دزانن کو اوا 15 روزه مگوت ev şer çebuye لی تشکی ها بله ev cihan ev dünya تشتی گله کی نباش دیت گله کی نباش کشانت لی اواج تشکی پر جدای yani وک komkuje که مزن چه دبه آنها خود تعالی مزن آلیکاری بده devlet مجی Liverda Serokomar Erdoğan ji xwedejvan razî be gelekî alîkarî dişînin. Lê do hûn dizanin êvarê şevê dereng bû İsraîl alî ciyê bazar bû xelkê Filîstîn liverda danûstandin dikirin. Lê liverda jî dîsa bombe havît gelek însanên sivîl hatin kuştin. Anha temaşavanên ezîz hûn jî dizanin ku ev dîmenên xweşik gelekî dîmenên nexweş gelekî dilê merî diêşîne lê li vir da em ê aliyê tenduristiyê da biaxivin. Hûn jî dizanin ev doxtur em car cara hem destê van paş bikin hem hetî nigê van paş bikin em heqê doxtur nikarin bidin. Lê li vir da hûn jî dizanin temaşavanên ezîz ber ekranê da ber televizyonê da nûçeyê da hûn dibînin gelekî doxtur jî anha hinek zarok ber ronahiyê telefonê da emelet dikin. Ji ber vê yekê hûn jî dizanin cêran tune av tune qet tiştek tune ya kıt tune ev na wek îlkel bêjim van halê da hewleke pir mezin didin ji ber vê yekê em jî ev meseleyê girîng tev mamosteyê xwe ra biaxivin herkî pirsên we hebe hûn jî dikarin me ra bin ekranê da hatê nivîsandin ser ev hejmara da dikarin pirsên xwe me ra bişînin. Anha temaşavanên ezîz ez bêjim mamoste Serdar Demir tu xêr hatî çawanî başî mamoste sağ ol hûn çawan başin gelek sağ bî inşallah mamoste em hinek de nas bikin. Belê navê min Doktor Serdar Demir ez li nexweşxaneya Koşiyolû weke doktorê kardiyolojiyê ez dixebitim. Beriya her tiştî ev 15-20 roj de şerê ku dewam dike ez dixwazim vê bêjim yê ku destê xwe dirê jî zarokan jinan û pîran dikin yê însanê sivîl mirovê sivîl dikin ez wan şermezar dikim ev suçekî suçê şer e yê ku bê cezakirin ez vê dixwazim bêjim gelek sağ bî mamoste anha Doktor Osman Toktaş mamoste tu xêr hatî canî baş inşallah. Çok şükür hûn jî başin zev teşekkür dikim ji bo programa we jî xweşik Siba Delal em van vê son heftê hane da tê jî pirgo wisa em kelegirîne bervan tiştê ew feqet çok şükür dîsta çi destê me were em ê bikin bi zimanê me bi qelbê me bi devleta me çok şükür em çi ji destê me were em ê li ba zarûkan e ba doktorê hevalê xwe ne ba insanê mazlûmin em li ba wan in inşallah. Programa me jî inşallah em dîsa ser qelb û ser cerrahiyê ser şertê wê derê ana wê derê durum tabii ki pir tiştê zor dikin em ê wan bivêjin inşallah. Gelek sağ bî. Hem wî jî nego ez jî Doktor Osman Toktaş li vira li
Ankara'yı nexweşxanê dixebitim genel cerrahî doktorî me zev teşekkür ederim ji bu programa ve gelek spas mamoste em ji dîtina ve û hatina ve gelekî serbilindin hertim her hebin inşallah. Lê mamoste ez dixwazim serî da eve bipirsim. An hawûn ji divînin ev gazeyê da tişkî yani kîjan cîda meriv bigre destê mirov da dîmîne. Meriv ne dikare razê ne xeva xwe meriv hildide ne xarinê xwe meriv kêfa hildide ne meriv tev zarê xwe hanî hez dike li vir da jî meriv wek mahcubiyetekî hîs dike ne wisa mamoste yani eva tişkî hem aliye psikolojî hem aliye aborî her alî da tişkî gelekî wek bêjim yani sanki cîhan gelekî tişta şehed bû perçekî dilê me li wê erê li vir e yani em gelekî êş dikişîne dilê me li wê lê li vir da mamoste eva çend roje yani hûn dizanin anha di nav gazeyê da aliyê tenduristiyê da ev sistemê tenduristî ji xwe nema belê hûn li vir da çi difikirin çi dibînin mamoste ji kerema xwe nêrîna xwe me re parve bikin belê di roja ewil de wexta ku ev şera dest pê kir min nedixwest ev şerabê ev dema vê pêvajoya lê belê her gi diçe dijwar dibe serî da dest pê dibistana kir dawî çû camiya çû kiliseya çû nexweşxaneya çû cêb hazarê mirovatî diçe ku em jî nizanin wexta ku nexweşxane hat bombekirin ez fikirîm ez vir doktor ba minê çi bikirana minê ez ê ji wir bireviya ma ez ê li vir bima ez ê bimira ma minê alîkariya nexweşa bikirana yê ku giran yê ku zarok li wê deranin yê ku organê wan libatê wan qutiyayê hene durumeke pir giran duê dema de ez dibêjim hatin holê duê dema şer de nêzî 15 belkî zêdetirî 15-20 hezar mirov xwe li nexweşxaneyê girtibû ji ku ew dera ewlehiye cêkî ewle ye lê ew dera jî ji wan re ne bû ewle dîmenek hebû min wê dîmena nerê doktorek dixebitî û laşek anîn nexweşxaneyê jê re gotin ew çarşefa vekir nerî ew zaroka wî ye û xemgîniyak pir giran ez nizanim ez ê çawa bêjim û xanima xwe hemêz kir lawî wî digiriya ew jî hemêz kir û bêçare berê xwe de giş kir çû dîsa xebata xwe kir pişta xwe zivirand belê ne wisa mamoste belê çû mecbûr nexweşiyê ku hîn li nexweşxaneyê mecbûr e ku bixebite ew karê xwe bîne cî belê mamoste û derfetê giran av tune be belkî oksijen tune be elektrik tune ye tiştê ku serî da tu nikare nexweşekî muayene bike tu nikare nexweşekî müdaxeleyek biçûk bike û avan dibin tesîra bombaya de nexweşiyê giran tê yê organê wan ê birîn bûne wek yê ku damarê wan qetiyane hene tê bin wê duruma de tê çawa emeliyatekê bike weke we serî de got bin roniya hêvê da bin roniya telefonê da bin roniya mûmê de belê tiştekî pir giran dîsa jî ez ew serkeftinek mezin ye ew doktorê wê dera hemşireyê wê dera kî hemû xebatkarên li nexweşxaneya dixebitin ez wan ez teşekkür dikim belê gelek sağ bin inşallah lê Osman Hoca doktorê ve naskirî hene aliyê Filîstînê da Gazeyê da qet anha wekî hûn rev çawa dibînin anha hûn jî doktorin her alî de
eku cerrahi Beli, jî beli. gelekî giran e yani li vir da tiştekê sterilize tune. Ji xwe her daim çi bû tiştê ew ha giran da em li em pêşîne. Belê. Doktoriya em li em pêşîne branşa me da doktoriya şerrê heye. Belê. Doktoriya şerrê. Savaş doktoru em dibêjin ya ew Belê. jî belê cemme da pir ew bû. Cemme da pir tendurîsî bû çi pir ew bû fakat peyvê van sala da endî hinkî ew kêm ma. Niha nava van tişta da insanê ku nava şer da ya jî li cîkî dinê. İnsanê ku yaralanmış bû, insanê ku derbe hilanî viya yani nava şer da nava şer da jî alî cîkî dinê jî. Normal ciyê ku normal ana jî hayata me da jî. Nava van nexweşî hana da zamanê en kritik em dibêjin, en kritik zaman kîjan ye? Kîjan çaxê ji van nexweşê hana ra pir ehemiyetli ye, pir zef önemli ye. Kîjan zamanê ew ku birîn çêbû heta nexweşxanê. Ew zaman ege ku ew însan müdahale bivîne, doktor herin ser alîkariya wî bikin, wî xelas kin, ew însan xelas dibe. Li vî Belê. zamanê da ha. Birîn çêbû normal çaxa normalê da jî. Mesela insan ki serê xanî ket, insanek gulelê ket ya zî qeza bû. Di vana da, di van nexweşiyê hane da depremê da. Nexweşê ku insanê ku deprê Menê behs bikir ama Mustafa. savaş ana şer grand wî van insana da. En zamanê kritik kîjan en zamanê kritik birîn çêbû heta nexweşxanî vê aray. Belê. İyice ege ku tedavîkî baş, müdahalekî sağlam vê zamanê da vê nava vê wexta da di wî insanê bikin ew insan yaşama ihtimala wî pir zêdek. İyice Belê. ew müdahale neve ew insan gelek ew insan mirin di wan da çê dibe. İyice di wê da yani tu zanî her tişt zor bû. Yani em hatin sal çû endî ez cara viya dibêjim rojkî ez tiştê kem hes dikim. Belê. Ez çûm min radyo distent ve 5-6 sal berî îca ew kî me kurê birayê minî mezin ew li ba min bû go ya apû go herkes millet çû uzayê te hêjî pey radyoya dikevî filan. Yani niha em endî millet çû ku derê Erê ma Mustafa. dünya çawa bû, tu dibînî dünya pir gelişmiş bû insanî endî İnsan diçin fezayê. lê insan diçin feza û teknoloji her tişt gelişmiş bû em hêjî ser perçekî xwelî insan hêjî qavga dike, hêjî şer dike yani viya pir dilê me rev değişîne. İca tu wan divînî yani doktorê me goya yani doktor nehêrî zarûya wî zarûkê yani insan tu zarîya xwe dibîne dilê wî dihele yani. Ew zarûya xwe dî wisa birîndar e miriye yani heman wî helmêz kir û dire derbasî ser îşê xwe bû. İşi xwe bû. Mijûltiya xwe pêşî da te got xwe te razî ve zef teşekkür dikim. Te got em destê doktora jî paş kirin, pê wan jî paş kirin em dikarin. Doktor aviyay, avanan e, avha vê şartdan. Zaman pêşî da çaxa Adem aleyhisselam heta ana heta kıyametê doktor her zaman mesleka wan baş bû. Mesleka wan çünkü em bi ihtiyaca xwe pêdîne. İhtiyaca çaxa ku em bi êşa mezin bûn ew li ba me dimînin. Loma pir ehemiyetli. Yana doktor jî gele îşê xwe binêre. Ew jî birîna xwe çawa kir ki evir danî ser milê xwe, ser dilê xwe, ki evir danî ser dilê xwe tekrar îşê xwe nehêle. İşte mamoste ev dimen anha rejiyê me xwedê jê razî bedan. Yani mamoste bê hejmar însan tê. Belê. Ji xwe hejmara doktorkê me diyarê jî lê li vir da ez ê tiştekî bipirsim aliyê xwe da bipirsim ji kerema xwe hanî min ra nexne şer serî da jê eva bêje. Xwedeneke ev mesele çê dibe ne? Tiştê ha diqewme welatê me Tirkiyeyê da jî gelek cara erd hej çêbû. Lê alîkarî em her derê da yani hev dikirin alî tenduristiyê da kemasiyê me şikir Xwedê ra tune ye. Lê li vir da mamoste tiştek ji xwe tune têrê jî nake li vir da ê ku ev doktor hûn bibiyane yan jî ev doktor aliyê van da jî bipirsim.
mamoste evna eko ev nexaş dijberin yanına çava divêjim. Yani îdî hatine berkendalın nayê filitandin li vir de ha difikirin yani ya ev îdî ji xwe diçe em evara nikarin tiştekî bikin lê evna em dikarin evna îzna Xwedê bifilîtînin yani ev fikr û raman dibe yan ne mamoste yan bêjin xwişka me ev çi pirse yan te pirsî Napirsete baş, pirsete baş e, tiştekî wisa jî hey, Serdar hocam Hatta kerem maşallah bun her dik çıkas insanın maşallah maşallah kerem ki mamoste ha. Savî. Yani Piran Hanım avha tiştî wisa hey di rastî. Hinek tişt hene, hinek gotin hene dilê meriv pê değişî dîsa gele meriv mecbûr Ne e. mecbur ev tercih bikin yani. Mecbûr e mecbûrî bibêjî feqet dilê te değişî. Viya jî gotinkî wisay. Niha em vana da di me da jî yani kitabê me da ew tişt hey. Nexweşê ku hat acîlê em wan dikin sinif. Dêje viya pir acîl e, viya daha acîl e, daha viya îşê viya pênc deka pênc deka dereng bive tişnav e. Em wisa nexweşa dikin sinif, kisim. Ber wî midaxale dikin. Mesela yekî ji wan jî yaş. Evê genç ve em midaxale daha pir li wan dikin. Evê ku yaşlî ve daha kêm. Feqet yani ana duwê da migoya yani viya hakikaten pir zor e ku meriv bibêje feqet gele em wî bikin. Mecbur. Ber mecburiyetê ji xwe di me da hey, di kitabê me da hey ji xwe. Eger ku hinek nexweş hene gele te zû midaxale bikî. Zû midaxale. Kurtulma ihtimala ku em wî xelas kin ew nexweş heve em wan daha dînin pêşî. Zaroya daha dînin pêşî. Duwan daha pir li wan din hêrin. Evê din mecbûren li wê jî ji xwe tu dizanî ka îmkan jî tune. Ber wî gele ew bikin. Nizam Serdar hocam çi dibêje? Teşekkür normal be vaka Belê. tejigo em dikin kategoriye bölüme sor ya kesk ya zer nexweş em kategorize dikin gorî wê em müdahale dikin lê wextê dema şer de wexta ku bombe li nexweşxaneyê dikeve ew kanûna holê radibe kanûna nexweş kanûna şer derdikeve ortê tenduristiya ortama şer derdikeve ortê divê duruma da mecbur dimînin nexweşa bineqînin yekû ihtimala wan hebe bifilite yekî ihtimala wan hebe ciyana xwe dewam bike ew müdahale dibin yê dinê dîsa müdahale dibin ama ew ne yeka cara pêşemîne yani mirovê ku tu müdahaleyê dikin ew wana ye derfet ji bona bedena mirova tiştê ku herî ferz xwarin ve xwarin oksijen avana kêm bûne ana yani tiştê ku ji bo jiyanê ferz avana tune ferz dike nexweş avana bixwe xwarinê bixwe avê bixwe oksijenê her der nêzîka 10,000 ton belkî ez yanlış bim bombe ketiye ser gazê ev doza ev dumana ev dixana oksijen dimîne oksijen têra kesî nake o ciyê ku 12,000 kilometre qere kilometre dirêjbûn o çel kilometre dirêjbûna wê 12 kilometre ferebûna wê tu heqa bomba bavê û ne oksijen dimîne ne gazê zehirli ez qala wan nakim ewa zaten problemek dinê ye di nexweşxaneyê tê bixwe tê vexwe tê oksijenê bistîne tê çi bike ya tişteke tune yani tu bêje belkî dema müdaxaleyê jî carinan çê nabe dîsa jî di van derfetê teng de ez dibînim çi ji destê wan tên dikin li erdê li ser maseya li ser sedyeya li ser yatağekê sê nexweş çar nexweş li ji derve li baxçeya nexweşxaneyê müdaxale dikin belkî serûm tune bin belkî derzî tune bin
Tune. belki dermanın pansumanı tünebin, belki antibiyotik tünebin. بله Jibanavi Mamoste. mecbur diminin nexoşa yeku ihtimala ku mezin yeku zarok ihtiyaca van pirje hene avana mecbur diminin dinakine. Mamoste em dizanin nava ev tune bu neda. Nefsa tune. Dişki tune doktor hevleke pirmezin didin. Geleki dixebitin xodej van hemir razı be ve tevahi. Lê virda mamoste ez eva ji kerema ve dixwazim mera bêjin me hîn bikin tam em evna diaxivin newse dipeyivin lê anha devlet pêşivatir destê me da tiştekî nayê em tenê ji bo însanetî dua dikin Xwedê Teala mezin alîkariyê me bike Amin. van ra înşallah alîkarî bide îzna Xwedê devletê me jî gelekî dixebite do bakanê derve jî çûbû da Belê. Hakan Fidan çûbû ji bo navbera van înşallah wek barişekî çê bike ji ber vê yekê ez eva difikirim eva hez dikim hîn bibim welatê me Tirkiye alî ertejê ye hele ev sal serê ev salê da jî dîsa ertejeke pir mezin çêbû vê gavê da jî êku ev avahîsaz giş bin erdê da dîmînin newsa hemû ser hev da top dibin li vir da jî însan bê av dîmîne tî dîmîne birçî dîmîne cêran tune înternet tune tiştek tune newsa mamoste em li vir da ji kerema xwe me hîn bikin însanê me hîn bikin ez bawer dikim anha gelek kesan ve gelekî rind guhdarî dike mamoste me hîn bikin em ê êku tişkî ha çêbû qewimî Xwedê neke lê em dizanin ev bûyer dibe em ê ça xwe biparêzin em ê ça kulfetê xwe biparêzin ez xaqê vanê me dizanin بله 10-12 sal berê êku vanê da ev ertejek çêbû dayîkek pê tükrika xwe bebekê xwe mezin kiribû nizanim tê bîra ve Belê. hûn gelekî tişta dibîzin jî dibînin jî ji ber vê yekê êku tiştekî ha qewimî însanê me ça Xwedê neke bira netirsin stres nebin xûnsarî xwe bigirin çawa bikin mamoste ji kerema xwe bêje Tu bibêjî nebêjî dîsa di durumeke awa de streseke pir giran li ser mirov çêdibe ev Panik stresa dibe giran jî dibe ya enerjî metabolizmiye ya mirova şoğulîn û zû enerjî didin ev jî ji bona bedena însanan ne baş e çuqa sakin bin çuqa hêdî hareket bikin çuqa nelezîne çuqa metabolizma xwe kêm bikin ew xa baş e li vê duruma de ez nikarim bêjim yanî ka çawa çi bike ew ji wan re yekî di duruma wekî yekî ku birîn bû anîn nexweşxaneyê xwîn jê diçe yanî ew tampon acil tampon jê lazım dibe yekû acil müdahale jê lazım dibe ew dermankirina damara yekû gihaşt da wekî doktor Osman Bey got yekû gihaşt nexweşxaneyê alet edevat jê lazım dibe lê yekî ku bin xanî de ma divê durumê de dibe yaşam alanı bi Tirkî yaşam alanı xwe çêke û gara wê enerjiya xwe daxîne kêm bike û hêviya alîkariya kêbû û deng bide ji bona ku mirov zaribe ew li kî dereye û mirovekî alîkariye dike were wan xelas bike û wan bigihînin nexweşxaneyê carna wekî we jî dît dibin erdhejiyê de dibin ew betona de destê nexweş yek bin dimîne destê wan dirêj dike û serum dide wan di du roja sê roja çar roja evara bê av dimîne metabolîzmaya mirova yê zaroka hîn berxwe dide li yê Mustedîmenên issa jî meriv dibîne yanî kîjan alî da meriv bifikire nizane yanî ça çareser bikin belê kerem kema muste devam ça dixwazin kerem belê yê ku zarok be çend roja dikare bê av bê nan bimîne yê ku yaşê wan her ku diçe mezin dibe metabolîzma hetanî sê çar roja berdewam dike kare berxwe bide lê piştî wê artık sistem hildiweşe û
كذاب سريدة قلتشك نما كاري خبك ومرن تشيدبه جبروي كده دبن أو بتونا ده تشكي جرينجا يكو جت دمارك دي أو دمارة وكا ويكو وقت بن نبن بتونا ده به يكو جيكي فرح به جيكي نه تنگ ده به اف جو آلیکاریا که مزنه آنجی تو دکاره آوه که بده وان درش کی وان بکه وخو تشکی پر گرینگه وگو دایکه که خوزیا خو دابو گدایا خو اف اصلا تشکی پر گرینگه خوزی اوجی وکه خوارنه که دای ببکا خو او ببکا په وی هاوی جانا خو دوام کریه مروف چارەسەریە خۆ دەمێ وەکە شەر وەکی ئافەتە وەکی ئەردهەژیەدا ئەو چارەی خۆ دەبینە چارەسەریە خۆ دەبینن هەشێ مرۆڤ دکارە هەر تشتی چارەسەر بکە سەدی سەد دخەبتە نەمسا بەێ فکرێکە وسا vedibe نەمسا مامۆسته چاوی مر وی چاخی تا چاوی تا ود وندیت اوت کی نها دوان تشتا دا هنک تشت هنه هر کس دکاره بکه gerektiği kutu doktor vi nine. Çava naha van şerra da yaji deprem da tişki bu, birim bu. Birina xwe tiştê pêşî birina xwe bira temiz bikir. Birîn bira temiz ve. Ji bo xelqê me temaşê mêvana em bivêjin ev jî bira hîn bibin te ku em hîn kin. Yek birîn bû birîna wan gele birîna xwe temiz bikirin. Eva dedi ya xûn bû mesela evê berê jî insanê me li gund dixebitin ew hinkî daha jî baş zanin evê şehîr hinkî kêm destê te piyê te cîkî te xûn avêt gele te hemen nişkava te ser wî qapat bikî bira xûn neçe derva ew baş e tişkî baş hemen bişidin mamoste girêjin bişidin pir neşdin bira destê xwe bi deserê xûn wek tampon wek tampon dikare biştîne jî dikare biştîne cara em filma jî vîdî divîne çokê xwe girêdin bi kamera bi tişta ew hinkî baş e aslında baş e ne mamoste tişkî wisa hey niha xûn av çawa em dibêjin heyat e ya xûn jî ji bo bedena însan heyat e xûn çû bira neçe derve xûn gele neçe derve eger ki mesela ew birîn bû milê wî çokê wî tişkî wî jê bû ya jî ew bû birînik di kûr çê bû damar tê dabû ka bira damar nenhêrin damar ku derê bira li wî nenhêre heme ser wî bigirin wê derê qapat bikin çaxa ku hat nexweşxanê li xwe em midaxelê ber bi usûla wî heyî bi usûlî em midaxela wî dikin îca yek vîya yanî xûn hat gele ser xûnê hema bigirin nehêlin ku xûn herre eva didiya van çaxa da piştî tiştê bi ehemiyetê tenduristî bira birîniya xwe temîz bikirin tişkî dinê eger ku duruma wî baş e yani durum ji xwe nexweş baş nîne tişkî xwarinê bira nexwin feqet durum baş e nexweş hişê xwedayê tişkî emele tişkî wisa gerektin e ew însan ya jî tiştê awha da evê ku li derva saxman ew însan bi ava xwe xwarina ava xwe bira dîqat bikin ava wan bira kêm ne mamoste ça paqij bikin av heye nayxarin ev avê ça paqij bikin tenê dikelînin eger ku tu bikarî bikelînî cîşkî bikelînî bira dîsa sar bibe tu dikarî wî kelandin ji bo vexarinê anha vî gavî da vî demê da têrê dike mamoste yani gele filtre jî bikin yani têda ew av wek ser lêçekekê da jî mamoste dibe ne ser lêçekek ew jî dibe ka hema çi ji destê te hat çi destê te hat ew av ehemiyetlî ye ew dibe ev agahî hate yani dan Belê ev kelandin aslında ez difikirim dibêjim di dema şer de elektrik tuneye û sterilizasyon ew cihazda dixebitin naxebitin bi rastî ez wê jî yani agirvêxin ji xwe bombe her derê de avê bikelînin ya an jî serum yani serumê sterîl belkî ew ji bona dermankirinê ji bo temîzkirinê belkî ew dermanê pansumanê jî belkî tune bin belki em dibe steril paçke steril em dibe gazlı bez ev belki ev tune ben
اوانا جی بکی از بجم سر زیده 6 درجه دکلینن او میکروبا دکوشن بی آوایی دکارن مداخله بکن او جی درفته تنگ ده درفته زور ده دبه درفته درمه زور ده دبه درفته خدا انشالله ساقی سلامتی افتنگاسی انشالله سر جهان دا سر امت محمد دا سر عالی مروواهی دا انشالله افتنگاسی انشالله ساقی سلامتی ما بفلیتین همیه جتواهی لی از دخوازم تشته که ها جی بپرسم ما مسته ایدی حز دکم هدی بیم سرمجارا میدن لیلی برده از اواج مراق دکم ما مسته ون ev son da Hipokrat da çi divêjin issa ev aliyê însanetiyê da aliyê mirovahiyê da wan sozeke çawa didin ku mamoste êdî tu kesî najmêrin yani wek faşîst wek tişkî dün nafikirin yani tenê aliyê mirovahiyê da divêjin eva çi be ez dîsa doktorim ez dîsa bijîşkim ez mecburum eva binêrim wan son deke ça dixwin Hipokratê da mamoste كان دكتور اسمان بيبيشت نها دسي حف başlığı mezin tiştê baş dêwan da hene wî vêjim yek divêje evê ku hat nexweşxanê jin ve mêr ve zarû ve reş ve spî ve etniye Kurd ve Türk ve Laz ve çi ve berme da berçavê me da ew însan hat nexweşxanê em li tişkî nan hêrin tenê divêjim viya însane evê dinê tişkî nan hêrin geletel alî wî bikî dilê bin hêrî ew însan çi bibe qe ehmiyetlî nîne baş e xerab e lê xistin lê nexistin yanî vana tişkî em li tişkî nan hêrin evê ku em Hîpokrata yemîna Hîpokratê de viya hey kî bû çi bû etnîk ya jî ziman ya jî dîn dîl vana qe ferq nake kî hat gel em lê bin hêr her daim evê dinê yekî dinê jî her daim em mesleka xwe ji bo feyda însan gele em bişxulin ji bo feyda wî çi bû jî ez pir zamanê zor da bimînim jî ev ya jî heytê ayna hat divê pir zamanê zor ve jî tu nikarî mesleka xwe alî xerab da bişxulî gelete her daim alî baş da bişxulî Hîpokratê min yekî tişkî dinê divê xocê min ev meslek hîn kirî min ew xocê min ew tev û aîla wî heta ku ez savim ciyê wan li ser serê min e Heqê wan nayê heqê wan nayê heta ku ez savim ciyê wan li ser serê min e meslektaşê min hevalê min ew fena birayê min e ji birayê min wêdattirin em gele wisa li hevdû bin hêr tabii got ana ve roja me de em viya em vêjin kî bû çi bû tiştê ew önemlî nîne ba me hema hat nexweşxanî kî bû gele em lê bin hêr gele bi merhametê lê bin hêrin bi rehma Xwedî em lê bin hêr li nava erdê de ser dinyayê de di destê Xwedî hene di destê Xwedê yek dest ew destê doktora dayî yek de jî destê hakima dayî gelem vana her du çaxa ku tişkî kirin bi vîjdan bikin bi rehm bikin ew ehemmiyetî ye gelek qîmeta mesleka xwe bizanvin û tev û gele heqê mesleka xwe bidin heqê mesleka me çi ye ha doktor te dî zariyê wî hebû zar û mir wî çawa kir helmêz kir tekrar çû ser vazîfa xwe alîkariya nexweşê dinê kir mesleka me ew hay gele em heqê wî bidin û tev û qîmeta viya em bizanvin qîmeta doktorê xwe em bizanvin qîmeta xelkê xwe em gele bizanvin lêvan Davîda rojên dawiyê da na mamoste gelek kirin te pir xweş gelek kirin divêjin yanî xweş zelal te qalê kir tişkî ji min nema ez qal bikim ez karim du gotinan bikim ser yemîna Hîpokratê bi rastî ne dîn ne ew jî ku hatiye ji kîderê hatiye çi karî dike cinsiyeta wê çi ye ji kîja memleketî ye fikra wî çi ye ji me re nepêwiste em mecbûrin em li wana binere belkî rojekê dijminê yani yê ku dijminatî bi hev re dikişîne
نخوش لقارش تدسكنا لقرتيجه هذا نخوش تينن القارش تباكي تذكر مجبور تدمينه واندرمان بك تشكي واتنا تم مجبور بیشن هفر işte özür dilemiş ki tişki bivejim. بله Naha mesele ki hey go doktorek jina xo ew çun qeza kirin. بله Ava ki mesele ki hey go qeza kir ew jina xo kettin ica jina wî mir. Ew sağma fakat birîndare mêrikî hat got alî me bikî. İca millê jina wî de zêr hebûn. İca vî mêrika hanê ka alî wan nekir hema zêra helanî çû. Doktor ew doktor nava çavê hevdûn hêrîn, doktor ewsa birîndar filan bêvan welev ya hema ka alî wan nekir wan helanî çû. Nav da zaman derbas bû rojkî ew doktora acîlê bîye. Li acîlê dixevite her nihêrî ew mêrik هات birîndar ket ew hat berçavê wî. Aynî li wê demê çawa li hevdû nihêrîn dîsa li hevdû awha nihêrîn her du demek hevdû nas kirin. هر nasıl kırın Her du nas kirin îca wî ji doktora got diye alî me bikî. Diye alî me bikî got doktor got ez alî te nekim ji te ferqa min û te nabe. Ferqa min û te nabe. Lêgel ez alî te روجكي qisûrî nenhêrî ser derxwe. بروجكي از وقتا كو ارغانيا دخبتيب زيادة 750 نخوش بردري سكنينه از بينام التنبو مغازي 2 دقيقة هوا كي بستين مجدر از دركتم ملينري باوي من لقارش مسكنية مغو باوو غو لاوي غو خير تشم بدرا چدك غو ولا هاتم زيارتتا دكم ام قلت تشما نغو از هاتمه غو چا بيجم غو بردريتا وك قلبالغاك مزن وك محشره كي از چا اشترى بيجم غو بابا تو باوي من غو از باوي تيه غو كاي بوغراتاتا غو تا غو كا نخوش بيج فيا كيبو فياج بو چو هات چزان از باوي تما herkes باوي herkes خالته herkes apete غو تجي Bəli. haklıya. Ama teşekkür ederim eder bas bu yani Xudaca razı be. amin Zamanı insanı berida çi düşünce kur hene ha diyor. Çi düşünce kur, çi düşünce delal hene duvan daha. به پیشی و هنک از ماموسته هنک بیوین به هفره میگو ماموسته اف امپاتی تشته که هم عالی کی خوشه هم جی عالی دن ده جی نه خوشه ماموسته اجی اصرن ها برفرهی برسیف دامن خودش ترازی به ماموسته دجم yani ev revş tiştek dibini tedizanit de vi hali da ile vek van diji yani hindri xudaji vek van diji ma must evet de gelek acizdik yani tamam tu beji ya xudi selameti bide tuji seri ha biz birini hereri ya xber devam bik na tuş ki ustatne tu aynı hali da diji yani ne şev ne roj ne xwarın ne tiştek ma musteji go ma mustet malbata xuda yani tuzari awli acaba her bar hatiye ser millete lema acaba tuji issa empati te berprehi heye میگو از مالابای خود هنی از زار عولی می هنی وک ابلا هنی هر تشتی سرته مجبوری هنی پاشی دبی دی پاشی دبی دی زار مار کلفت فلان فلان لی هن انسان علی هن تشتا دویج نیا مراچ از نکارم بکم پیوانا نها لی لور دا ام گلکی خمگین دبن کرم که ما مسته کتاب که تشکی خوانده بو دویجه آلی orta doğuya آلی مدا Türkiye van taraf Irak'dan دوی doğuya da آلی doğuya da insanı vera be vicdana xu difkirin be vicdan difkirin fakat آلی Avrupa'yı آلی Amerika wan آلی wan dara ev be akli xu difkirin be akli xu difkirin لوما هنه قانون دوان da هنه قانونی وان فنا کیر yani قعوكنا تاویز تنه كثير تاويستنا مثلا از الامريكا ومجاركي لوان در دشخولي ايجا لوي يعني نخوش كي هات اگه کو پري ويتنا قل نانير قد فيان كسل نانير اري وسا قاطي وسا او
ام لورا جارد ویژن به مرحمت واندا تنه مامۆستا نه کووید 19 دا نه مەزنên van hemû tî birçîman xestexaneyê da nexweşxaneyê da ma tu keslê nereyînî rêza van merhemetê van tune ye مرحمت واندا تنه فقط انسان مدا انسان علی مدا وی علی دا حسن و علی ترکیه دا او انسان پر به وجدان دی یعنی تنکاری جارا yani te bavê xwe divîne ya jî bav zariyê xwe divîne yani dilê wî ew dibe ya belê belê wisa ew ku dibe ew vicdana wan pir zêde demek çok şükür dîşta Serdar Hocam jî ew jî bi vicdan û bi qalb merhametî inşallah em jî wisa bibin ay maşallah mamoste herdikçi xwedê her tim inşallah sterkeftin nesîbê ve bikevin insanên pir hêjan e lê li vir de temaşavanên ezîz ê ku hûn anha televizyonê xwe vekiribin ez eva bêjim anha di nav stûdyoyê me da hûn dibînin du hev pisporê pir delal hene yek aliyê kardiyolojî yek jî aliyê hematolog û cerrahî giştî da gelek ez dizanim pirsên we hebe lê li vir da bin ekranê da hejmara me hatê nivîsandin dikarin li ser ev hejmara da pirsên xwe bişînin lê ez li vir da jî hemen derbasî Serdar Hoca bibim bêjim Serdar Hoca kardiyolojî çi ye? Çi ye? Kardiyolojî branşa ku li nexweşiyê dil nexweşiyê qalb dinere bi giştî em nexweşiyê organ lebat branş belli dibe cerrahi o daxili branşe daxiliye ye jina ye zaroka branşa kardiyoloji be prani li nexweşiyê dil û damar sistema damara dinere û nexweşiyê bi van têkiliya van nexweşîna hene em wana jî li wana jî dinerin. Mamoste kardiyolojî ama nava me civata me Kurda da pir zêde nexweşiyê kardiyolojî heye. Newsa ki dinêrî yan stent heye, anjiyo heye. Ev na ji kerema xwe me re bêje ji bo anjiyo çi ye? Ji bo çi stent lê dikin? Newsa mamoste ev na me hîn bike. Gelek cûreyên nexweşiyê dil hene. Nexweşiyê damara yê rehê dil yên em dibe devekî ya ji qapaxê kalp yê duwaran zayıfbûna dil ew jî nexweşî cûreyek nexweşiyê yê ritmê aritmî gelek beşê kardiyolojiyê jî hene û yên invazîv kardiyolojî em dibêje yê ku müdaxeleya nexweşiyê dil dike û wekî din jî cerrahiya wekî din cerrahiya ya dil ew jî branşeke wekî din e ew jî sîngê ve dikin û ameliyatê dil dikin yê girtî û yê hêvekirî hene nexweşiyek weke te jî got nexweşiyê dil zêde mamoste behsa qalb dikin hevalê me jî rejiyê da xwarinê hem gelerî xwarinê xweş xwarinê hem jî winkî jan dibêjin qedexe nexwe hevalê me xwedê ji van razî be xwarinê şêraniya wê zêde xwarinê dohnê wê pir zêde em pir jê hez dike anha jî tansiyona wan zêde bû mamoste yê çabe ev hevalê me anha çima kerem ke em milletekî ku hem xwarina me di don zêde ye hem em nan pir dixwin ew jî karbonhîdratê zêde ye hem jî em xwarina pir şor dixwin li Ewropayê li gelek deverên dinyê rojê 5 gram 6 gram xwê tê xwarin li Tirkî li bölgê belkî degiş dibe de dibe 15 gram 20 gram zêde 20 gramî dibe nava royê da 20 gram û zêdetir xwê dikartîne dixwin yanî di nav xwarinê de zêdetir 20 gram xwê tê de ye tu memleket tu millet tu nê min nedîtiye beriya ku xwarinê tam bike xwê davî hê tam nakin mamoste xwê davî ji bona çi tu tam nakin tu xwê davî ji ber vê yekê nexweşî zêde dibe bi rastî nexweşîne
یه دل هنه کنه دبی از تشکی جناخم از ضعیفم جاما نخوشیات دل بمر هیا اوجی صدمه و هنن گلک صدمه و هنه چقاس ام دبی فاکتور ریسک فاکتور هنه اوانا چقاس زیاده بن نخوشیات دل یویه نخوشی وکیدن دل زیاده دبن دامارج زیاده دبن اوانا چنن نخوشی شکر ام یک و نخوشی شکر بوان هبه ام دبینن ام دبیجن اواجی وک نخوشیات دله ولی ما مستعز در باسی شکر تانسیون evna jibim le livrda cerrahi mej obezite hem jî hematologe. Ma muste seri da hele mehim ke hematoloji çiye bizam. Obezite. Obezite em bu bivejin genel cerrahi. Beli. Obezite niha dünyada heji sebebi mirini peşi kalp damar rahatsızlığı başlıyor. بله En sebebi mazın kalp damar rahatsızlığı. Dura kanserdi. Beli. Berya kanseri heji kalp damar rahatsızlığı, kalp damar nexweşînê kalb damara heji sebebi peşî em peşî mirin, sebebi mirinê em peşî ew in. İca bana hinek Serdar hocam go niha kalp damar, kalbu damarı insan fena otoyol. Otoban hem dibêjin, fena otoban. Nava şehir, nava ülkeki de çava otoban hene, rê hene, ica damar jî aynı fena wîne. Damar jî fena wîne. Me goya xûn ji bo çava normal hayatı da av hayatı bedena insan da jî xûn hayatı. Xûn hayatı. İca ew kalp damar sistemi pir ehemmiyetliye. İnsanê ku kilo hilaniye, kilo ew zêde bû, ica ew damar sistemiya wî hinek ew qawî heye, hinek usûla wî heye, yöntema wî heye, ew ve yani nexweşîn di wan da çê dibe, ew hinkî carkî dinê em ê ji wan behs bikin, pir kûr e wê derê. İca ew damar tıxanmış dibe. Ew damar çawa, ewha damar ewha, ica ewha dibe. Yani mamuste seri da damarı me vek ev kalem. Kalem hele nexweş ne ketiyet tiştek damar ne. hene. Eva vi haliye mamuste. Sıhhat xweş. Hinek damar hene ji porê meriv daha ziraftır e. Pori meriv kılcal damar emdirij evna nevsa. Ji porê merivtir daha Evali mi der heneri zirav e. kuricay dikim eku desmeda vek desefe damar yolları beşim. Eku hebe eva ji kerema xubira bidin emjili vir da mamuste mera Naha Serdar hocam ew daha baştan ez wê derê zê berî wî dim ew ji xwe bifikre di wê alî da. Niha îca obezite çê bû, kilo çê bû, kilo beden zêde bû, rûn zêde bû, ew obezite çawa çê dibe? Bedena insan te çi xar, te çi xerj kir. Te çi yani enerji diçe. Tamam. Ew. Vek benzin mamuste. Saat wete benzin hat, benzine gelete bixeftînî, bişewtînî. Beli. Xarin jî wisa, xarin te xar gelete wî xarinê bişewtînî. İca te neşewtan bedena te da fena rûn dimîne. Niha سد و حزر و نسد و نوتا جوی علی حتی 2014 Beli. 1990 2014 Numan salada Naberavan'da mı? Naberavan'da obezite dikkat zeyde bu. Dünyayı obezite dikkat zeyde bu. Kilo dikkat zeyde bu. Çıma zeyde bu. İnsan em ana xevatına me pır kemme. Em de muddakar rutinin xevatın yani hinek insan emana dibêjin rojî da 10,000 adım bavêjin ji bo sıhhata we. Çer hev insanê me wiha dikin? Nakin. Alî me da özellikle jin ha ve ekranê de ana me dît dî damar çawa kêm bû, îca obezite bû. Obezite ew kilo çawa te. Mamuste eva rune hate bahev nevsa. Damar nayle katman xun der katmane. basbe nevsa mamuste. Damar na Serdar hocam bu derê birav damar katman katmane em dîsa derbas obezite vêje. Beli. خلاص بکە داوی Olur. Dibe hocam. Niha nava damar katman katmane. Binê katmana hindir da rûn tê wê derê. Rûn çaxa ku wê da ma hat wê derê li wê de mama mezin dibe îca damar kanala damar ew ha kêm dibe. Mamuste run ji xwe bin çermê medanîne. Ew ayrıye. Eva rûnê din. Sıhhat xweş. Ew rûnê din. Yani bedena insan fena bînakî te got hindirê vira hey
salon hey oda din hey duvar hene falan beyvan hol hene awsa yani damar ev bine çerme meda run hey ev ayrı zige meda run hey ev ayrı iyice obezite zede bu hem zigete de run duve dere zigete de toptu ve hem berkalbete toptu ve hem obezite direkt berviya kalbu damar tesiri de kalbu damar hem jî obezite nedeni şekeri de nedeni hipertansiyonu de nedeni ya metabolizması bozukluğu de nedeni vana bu iyice evji disa nexweşîn çêdikin. Valla mamoste îro ev mijara me gelekî taybete anha pirşî li ser hev dattên ez ê biliv inşallah çıqas bigêjim ez ê bipirsim. Hem dibêjin indi obezite bu epidemik nexweşîn. Yani Belê, çiye mamoste. pir tê dîtin. İnşallah em ê eva hinekî berfirehî baxivin lê anha girêdayiyeke me heye xuşka me diyetisyen bi navş Elgün anha ye inşallah belê merhaba. Xêratê xuşka delal çanî başî Rojbaş. roj baş te re jî inşallah. Başım bun çabanın. Gelek sağ bî. Temaşevanên ezîz anha diyetisyen ser ekranê daye em ê hin tişta bipirsin lê hûn jî bizanibin navbera me dengê me bi hev re pişt û 5 û 6 saniye şûn da digêje ji ber vê yekê em hinek disekinin meraqa nekin. Anha xuşka delal ez ê eva bipirsim. Di nav stüdyoyê me da du heb doxturê me gelekî taybet hene lê li vir da em hêdî derbasî mijara obeziteyê dibin, nexweşiyên qelbê dibin, ji ber vê yekê ev nexweşî çima nav civata me de ew qas zêde dibe aliyê din de jî em çi qas ew qas kîlo hildidin ji kerema xwe evna me ra behs bike me bide hîmkirin. Ji bo em ji nexweşiyan dil û damaran biparêzin, di nava tedaviya de em pêşî em xwediyê giraniyekî îdeal bibin. Ji bo vî jî em di destpêkê gortina şewaza jiyana pek bibin. Divê em bi xwarekên sivik di nava hevsengiyekê de li xwarîna mikate bin. Jiyanekî bi stres, bi rûniştina derbas dibe cigare, şeker, tansiyona bilind, kolesterola bilind, dibin sedema nexweşiyan dil. Di roja me de îro di sêdî 25 serjimara cîhanê dibin bandora nexweşiya dil û damaran. Divê em goştan birûn kêm bixwin. Divê mirov rûnê cuda yemeya zeytûn, avokado, toxumê birûn rojê em bixwin. Mirov bi rêk û pêk masî bixwe. Bi taybet hefteyê de 2-3 caran masiyan omega 3 ya ve tercih bikin. Her roj hêrikên 5 porsiyon sebze û feykî bixwin. Sebze û feykî bi taybet ji aliyê balansa tansiyona bilind dikin. Gelek Ji spas ber ku ev ji aliyê potasyuma dewlemend bin. Ev agahiyên te xweşik ez gelekî spas dikim. Gelek sağ bî her hebî inşallah. Sağ bê tu jî. Belê temaşevanên ezîz xuşka me jî gotin xwarin û wexartinên taybet me ra evna got lê li vir de ji xwe her mamosteyê me aliyê xwe de gelekî hem taybetin hem pisporin her alî da ji xwe mamoste issa pir serhevda tên ez evna dema xwe jî
ez gelekî rin mecburim bikartînim ji bo destê min de çi qas bê ez hani evna inşallah em bigêjînin. Lê li vir de temaşevanên ezîz pirsên we jî heye ez dizanim pirsên me jî heye ez dizanim ji ber vê yekê îdî evna inşallah liv bi liv bipirsim. Anha mamoste te teze mera ji kerema xwe damar sistema damar te mera digot. Li vir de ev nexweşiyê qelbê çima çê dibe mamosteyê me cerrahî me jî win her dik ev mesele bin hişê me da mehîm bikin em jî piştî ev bername em bizanibin ya hat damarê me harûn digre em yaş digirin a kolesterol ji bo vê çê dibe tansiyonê me ji ber vê yekê zêde dibe ji kerema xwe kerem bikin. Bi rastî nexweşiyê ku dil piranî em ê ser nexweşiyê damarê rehê dil em ê biaxivin. Evana jî ez dixwazim çend risk faktorê Doktor Osman Bey qalê kir qala obezîte kir ez dixwazim qala van faktorê dirê bikim van nexweşînê dinê bikim nexweşiya şekir ew nexweşîka pir giring e yê ku em dibînin nexweşiya şekir pê vebe ew nexweşiyê xwediyê nexweşiya şekir damarê wan sîstema damara zû dixetime çend sebebê wê henin çend sedemê wê henin ji bo çêbûna nexweşiya damara mekanîzma em dibe mikroanjiyopatî makroanjiyopatî evana sedemê nexweşiya şekirin wekî din hipertansiyon ew jî sedemek ji bona çêbûna nexweşiya damarê qelbin wekî din em dibêjin hiperkolesterolemî yani bilindbûna kolesterolê ya xwînê hinekî nexweşên me tê em dinerin 400 kolesterol hene em dibe sakîn bin netirsin hinkî jî tên em dinerin kolesterola wan disidin em ditirsin yê ku malbata wan di nexweşiya qelb hebe ew jî tişekî pir giring e. Maşallah malbata kîjanê de tune mamoste. Hinek malbat henin hocam. hinek malbat henin hiç nexweşiya damara tê de tune. Rastî mamoste maşallah eva doktorê dibêje yani. Belê o em dipirsin em dibe cigare heye cigare heye. Her ku risk zêde dibin nexweşi ihtimala nexweşiya dil ya damara jî zêde dibe. Yekî nexweşiya şekir pê heye malbata wan nexweşiya dil heye cigarê vedixwe û obezîte pê re heye ew ada ye ji nexweşiya vê kardiyovasküler hastalık ne tenê nexweşiyê damara 10 sala da riska wana sedî 5% be cana dibe sedî daha zêdetir dibe yekî got hiç ev van faktörna tune sıfır faktör hene xwarina xwe jî dixwe belkî kolesterol wan jî normal e metabolîzma ya mirov na zû dixebite yan hinek mirova hêdî dixebite yek bi yek mirov bi mirov em ev nexweş bi nexweş em wan muayene dikin û em tetkîkê wan dikin ji bona ku ihtimala nexweşiya dil. Serdar Hoca ev dîmen hevalê me nîşan dide ya li vir de damar hate girtin xwîn jî nakşe naçe jorê an jî jêrê ez ê tiştekê din jî bipirsim lê eva hevgirê dim. Li vir de ji bo vê em stent yani stent ji ber vê yekî anjiyo da damar vedibe ku ve nebe hûn stent dixne navê. Belê ez dixwazim mînakekê bidim keremke mamoste wexta ku ert baran dibare ert çînte û mahsulekî xweş derdikeve holê û xwediyê ert jî kêfxweş dibin. Li wextê ku baran rojekê nebariya xof dikeve dilê xwediyê ert. Du roja xof zêde dibe, 5 roja xof zêde dibe, 10 roj, 20 roj artık ert bê avma ew arda dike zuhav be. Ev baran bariya ya ji av hat ew dîsa şîn bê. Lê demek heye ew
اردا هیچ شین وقتا کو اب زهابو باران بده جی او اردا شین نابه دمار جی اوه دمار تنگ دبه zaman derbastı be sal derbastı be zaman derbastı be damar tangdı be tanguna ve zede be droje kede tamdınarın tam khatmi sedis sad khatmi henek sedis sad khatmi kriz derbastı kın henek دگهن نخوشخانه برکت خودی ana سیستم sağlıkı imkanات ده ملت به تلفن که امبولانس ده چه ملت را دستینه و تینه نخوشخانه احتمالا مرنه یا دما اول ده کم بیه جبونا مداخله جی احتمالا جیانه زیاده ده به وقتی که مروف دماره وان دختمه ام یا an دما عاجلی آنجی دما فرهی ام مداخله دکر یک دماره وان سدی هفته ختمی به ام دما فرهی ام آنجیو دکن ام دنرن دماره وان سدی هفته سدی هشته هفته ختم آدن ام دنابرا خو قاب تمر جراحیه ام کنسه که چه دکن ام دوی ام ستن بک باشته به آنجی ام عملیات بکن باشته به گورا وی ام قرار دادن Yani min rast fem kir nevsa eku tamarê da rûn çê dibe sedema xetimandin rûne nevsa. Sedîn nodî rûne û tiştê ku vê vana zêde dike faktör henin. Stres henin em dibe wekî din faktörê dinê dikevin holê ewana henin. Lê em çima van salên davî da em çima ew qas obez dibin çima em ew qas rûn digirin? بله منی جی خود نشان دادم پرساوی بکره باشی نها میجی وی پرسیش سردار خوجه بکره نها مرد کی جیران مهه و اینام کی نزدیک 9 سالی و سری شبکه راد بود چو اودنلگی دارا درد خز دارا دشکیانات نوتی هشتی و داتر و میرک نها زمان آنا جی تدنهری گنج دهف ام دویژن لورا ام هنکی سپور بکن هر جی تزانی اندیل نوان شهر دا پارک هنال وان دارد قریب ارهوری دنهری چند هنک مشیا دهری کات نفس اوی نبود حال نما یعنی اوجی طبی زمان انسان بری نها وان نخوشینا فنا جغاره فنا شکر فنا تانسیونا بلند دویجه یا جغاره دکشیم تشکیل به من ناوک یا جه او کامش تانسیونم زیده فقط تشکیل به من نکه وانا چوی وانا گو ابن حجر عالمک مزنی المی کرمان جادا ناو شافعی دا عالمک مزن و گو او چو مدرسه ناو دا شش مدرباس بود تشکیه نبو گو یا از ورا نکارم از هرم درباسی دیسا از بزورم هرم گند فتلی هات شاخه کو هات ری دا و شلی باری باران بارو بو فرتنه کت مغارکی هر نهری کو مغاره ناوا مغاره دا کورک مزن هی ایجا جور آف دامله تی سروی کوری هر نهری کوی دامله هر رو دامله هاتی وی کوری کل کری گویا والله الله شو خود بخو فکری گویا و سری ما میجی مجویا daha حشکه از اوقا ایلم تشکینا که سری مقی جوه فتلی هات دیسا مدرسه بو عالمک مزدن نها نخوشین فنا وی داملا آوینه روش کی در روش تشناوه فقط سالک 10 سال هر رو هر رو 10 سال بروی تسیره دا ایش چید به yani deveji anha ez geleki başım mıra tiştek nabe le em hindire nabinin ne sama hindire ve de çe nabinin ard vakta ku av nabe roj broj hiç nakil le vakta ku dem drej dibe tesira ve zede dibe hiç av ne var ya ku em dibeci o kriz çava derbastı be damar tam khatmi bu khun ne çu نشو جير و گوشته دل قلب جي او كفايت نكر او تشدبه او قاسي او گوشته قلب دمرن چقا درنگ دکوه
سیستم çok az met deren amarê dikeve nû çok az çê dike. nexweş dereng hat Hinek nexweşxaneye çok az nexweş dereng hat nexweşxaneye çok az dereng müdahale bû heqos qelbê wan zayıf dibe. İca hinek dibêje beriya ez kriz derbas bike jiyaneke min xweş bû piştî krîzê jiyana min pir xerab bû. Çünkü beriya krizê em ekokardiyografî em dinerin qelbê wan sedî 65 normal dixebite. Ew qaweta qelbê wan em divê ejeksiyon fraksiyon. Sedî 65 lê mixabin piştî derbaskirina krizê em dinerin sedî 35 ev mirovê ciwan yê 25 salî. Ez anha temaşavanekîm, Ha. merak dikim ji kerema xwe. Merak dikim divêjim ka anha meda tiştek tuneye lê ez dixwazim herim kardiyolojî nîşanê Belê. xwe bidim. Ez di vir de dikarim bêm sistema tamarê xwe bibînim ka nû ye an gence an gelekî ixtiyar bûye issa tişkê wisa û nîşanê me didin yani tişkê wisa ez dibînim. Sedî nod û neh zêdetir em nexweşîna dibîne. Gelek تدقیقی me hene em awana dikin em bi serî de em nexweşa muayene dike wexta ku destpêkê de dikevine hundir muayene dest pê dike em dê înspeksiyon dawî nexweş rûdinê em wan daxivin dawê muayene wan dikin piştî wê em tedkîka distînin tedkîka herî basit ew elektrokardiyografî em wê dikişînin em ekokardiyografî dikişînin ew serbandê em wan direvînin yê ku em difikirin ihtimala nexweşiya dil wan heye em tomografî MR wekî din sîntîgrafî em wana dikişînin em wan nexweşîna em dixwazin derxin holê ser obesîte ez dixwazim tişe mînakekê bidim obesîte ne tenê nexweşiya dil ya damara zêde dike wekî din jî nexweşiya rîtîmê ez bixwe ez ser mijara rîtîmê jî de ez nexweşxaneya me dixebitim zêdeyî 10 sala Xwedê şêtelê bîne. obezîte nexweşiya rîtîmê jî zêde dike. Belê. Em ji nexweşa dibê her xwe zayıf bikin em wan dişînin cem we em Belê, dibe hûn belê. çi dikin bikin hûn wan Hûn ji xwe bi Belê. hev re Belê. dixebitin Niha kerekema miste. obezite nexweşik wisa mezin de hev kanser obezite risk faktörü de hev kanserik. İnsanı ku obez ve o insanı ku kilovan zêde ve ew insan de hev kanser duwan da daha zêde çêdibe. Nexweşînê qelbê daha zêde çêdibe. Niha ez bervî demarê qelbê demarê qelb ji xwe Serdar pir baş got demarê qelbê qalb kası em dibêjin ya ew de hey ew derfena baxçeyê baxçe av nedî av ziwa dibe. Serdar Xoca wê derê pir baş got însanê me niha ez jî cara kansêra pençeşêra pêsîra li wan jî din hêrim divê pêsîra me da hev û feqet mi got tiş nave dereng tên ew însan. Nexweşin niha Tirkiyeyê da teşhîs, tedavî vana da qet teşîkê masî tin ne. Em dikarin wan teva bikin. Teknolojiya me pir baş e. Feqet nexweşê me dereng tên. Nexweşê me dereng tên. Mesela Serdar Xoca çok Hattî nêzikê mirinê dibin paşê tên ne Sahat sana var. miste. Ew mesela ew damar sistemi pir ehemmiyetli ye. Mesela hatta kısım ki hey hatta cîkî hatta wê derê werî ew tesîra wî geri dönüşümlü em dibêjin. Didkarî jê baş bivî. Mesela damar xûna wî kêm bû feqet xûn xelas nebûyî. Tam tıxanmış nebûyî wê derê. Tam tıxanmış nebûyî loma xûn hinkî diçe. İca ku wê derê wê demê derbas kir, îca tıxanmış bû ew qalb qasî ku mir, îca ciyê wî de teze nû qalb qasî dernakeve. Em ji wira ji xwe ew mêrik qalb krizî derbas kir. Ew qalb krizî ew e. Çi ye? Hinek qasê qalbê wî dimirin. Ew qalb krizî çêdibe îca. Ew e yani tabii qalb qasê wî dimirin. İşte beriya milli mücep deşe. Sen kaçta Serdar Hocam bibêje. Spazmek dikevena. Belê. Niha em wî bêjin gele pêşî de werin. İnsanê ku mesela em ji bo hinek kansêra tarama çêdikin. Ji bo kansêra pêsîra tarama çêdikin. Em ji wê derê ji nêmera çi dibêjin? Dibêjin 40 salî derbas bûyî
سالی دا جار کی تاری ماموگرافی بکشینی ایجا ویا دا جی دترسن ماموسته فقط ترسن ام تشکی نو ناویژن دو دا چه هوا نخواش دا چه هوا ام وید ویژن بله ama Teşekkür dötürsün yani. وەکە دکتۆر دەترسن عوسمان بەی مامۆستا. وەکە دکتۆر عوسمان بەی گوت چقە زوو وەرە نەخۆشخانەیە ئەوقا چێترە Tabii. Erken دەبێ teşhis مۆربیت division ئۆبەس neyse. بوو Erken teşhis. قەلەبوونە هەری گرنگ قەلەبوونە هەری گرنگ دەبێ مۆربیت ئۆبەس تشکی گوت بکە نامینە ساعت خوش مثلا ام دویژین یا و او عملت اوبسته میده عملتی دون دمرن کی جان انسان دمرن او موربید اوبز دویژین کیلو بله. وان پر زیده ادمرون دوان da Erna çıma amel ettik. ئەم بێژن مەجبور عملت دەبینن کرد؟ Beli. اب جبوی چه جبوی کو کیلو بدن مەجبور کیلو بدن یەک و ئەو میناکەمەدا یەک و بێ پر دەرەنگ دەکەم یەکی زێدەی 200 کیلو 200 yani ئەوانە vücut kitle indeksi Vücut ام kitle- دویژین. Türkiye İnsan ana ısa prezede. hene düsüt kilo یەک benci. و مەسەلا نەخۆش نەهەنە هەم ئەم دەبێژن ئویقا ئەپمە پێرە هەیە نەخۆشیە قەلب پێرە هەیە نەخۆشیە ریتم پێرە هەیە و وەکیدن ئەندۆکرینش نەخۆشیە شەکر پێرە هەیە ئەم دشینە ئۆبەسیتە جەراحی ji بۆ ناکە ئەمەلیات ببە براستیژی ئەو ژی جارنا ئاناستەزی مەرە دەشینێت بێ ئەو پێشی هون نەخۆشیاوی تەداوی بکەن نەخۆشیە ریتمێ یا نەخۆشیە قەلب هون تەداوی بکە ئەم جان ئەم دشوین بەریە سەریدا ئەم نەخۆش زایف بکە هەنکی داوی ئەم تەداوی بکەن Mesela derhenerimin ev dimen nişancıda ya mamusta. Hani geleki zarok ji qelev bune. Zarok ji idizarı vi zamanı ji pir qelev. adolescent obezite ام دویژن زار یا دو obezite ev jî Evna pir da zêde bû em dikarin pêjî evna eko obez dibin nexweşî qelb damar heye navda. Yani Wîna fakat kilo viyat dikarî vêjî evê ku obez ve evê ku kiloya wan zêde ye 10 sal dûra %100 duwan da nexweşînê qelb dertê ha anha tüne bejî tüm nevejî başı باشی دەردەکە ev deri Beyin veke yani sağlığı. kilo Bu dertler. qelev bûn ev deri veke nevsa. tabii ew derî bu goya fena damla avê her ro ew kilo niha te got çima em emelet dikin insanek em vücut kitle indeksi wan Belli. dinherin bedena wan dinherin Belli. boy kilo wan çiye falan bêvan wan dinherin insanek ku 10 kilo 15 kilo zêdayiya wî hebe em dibêjin te her hinek diyet egzersiz divan tişta bikî xarina xwe dîqat bikî xeberkî xwe got niha tiştê birûn tiştê hazir gıda divan tişta nexwî obezite çima zêde bû berviya yekî nedenê wî hazir gıda zêde bû herkes em rûtênin hazir gıda dixwin îca em ji wara dibêjin 10 kilo 15 kilo wen zêde ve em dibêjin her hinkî diyeta xwe dîqetê diyeta xwe bik hinkî spor bikî egzersiza xwe mutlaka bikî heftê da en kim 3 roj nîv saet saetik gelete bimeşî Nava hefteye da 3 seroş roj her ikim nîv niv saet saat saetik temaşavanên aziz îdî piştî vê rojê em ê dest bi meşê Meşê bike. Nevsa. niha Belê. dinyayê da Hefteye da sê Dünyayı da roj nîv nexweşînek. saat. nexweşîn falan qalb damar tune me goya mirin sebebê mirinê pêşî qalb damar e sebebê qalb damar ew nexweşîn qalb damarê çi dibe ew çi ye obezite kilo qalb damarê te de nexweşîna çê dike en sebebê mezin ew îca ji 15 û 20-25 kilo zêdayiya wî hebe ew însan milê din herin 15 kilo zêdayiya hî 20 kilo 25 kilo zêdayiya wî hey em wî çawa dikin ew dibêjin nebe mîde botoksu mîde balon kelepçe hinek yöntemê wisa hene em dibêjin em vana ji bo te bikin gere em alî van însana bikin ku van însana kilo bidin bi serê xwe nikarin kilo bidin zor e endî îca em çawa dikin alî wan em dibêjin mîde botoksu mîde balonu em dikin wê dikarin 20 heta 20-25 kilo bidin îca ew însanê ku بەریێ نەها ئەس دخوازم vêya teknîkî pirseke teknîkî metodîtî ez dixwazim bipirsim berî Heçemi da jî ha cêlan ha ha ez dibihêzim digo baş dibêjin min mîda xwe biçûk kir bekirî min mîda xwe biçûk kir belê ew mîde û çûkkirin bi alîkî perçakî mîde test dihatin standin newsa ye belê
لی آنها هین تداوی وکیدن بوتوکسو و وانه دنه هین Yani هشت کنه. dernaxı. Çünkü yani geçici. نه نه قدمه قدمه Kademe قدمه قدمه بله. هیجی yani eğer ko 10 kilo 15 kilo zeyda we have em division diyet egzersiz. Tamam. Emali tekin diyet bakın egzersiz programı şara çekin Tamam. her Ev ji division hattî naka middeh cara ez çüm diyetisyeni min kilo da le Davida ez dîsa hil dedim. Dîsa dedim, dîsa hil dedim. Sıhhat hoş. Cara ev insan ji xwe xarina xwe em division günlük alışkanlık. Bəli. Xarın alışkanlığı xarina xwe degiş nekin ve dîsa kilo bidin. Ki ve dîsa kilo bigre. daji ve dîsa helline. Gele hinik alışkanlığı xwe terk. Yani jiyana xwe biguherîne, Sahat xwarinê baş. xwe Jiyana biguherîne. xwe baş bike. Çi bike? Bəli. Hefteda sê roj gele ara spor bike. Tamam. Xarina xwe danê êvarê, xarina êvarê gêm. Saat 8 wê da neha wê da xarin gele naxwe. Tamam. Meyve sebze fêkî dikare bixwe. Viya indi diyetisyen wê jê re bêjin. İca Serdar Hoca got niha qademe qademe eğer 20-25 kilo zêdayiya wê hebe em ji wan re botoksu mîde balonu filan bêvan dikin. Van tiştê daha ew. Eğer ku 30 kilo zêdetir hebe ew insan da örneğin em vücut kitle indeksi dinherin 3 division kilo zêdetir. division mesela kilo ete kiloya me mesela nêzîka gele heftê û pênc ve. İca ez xwedî dûr ki ez naxwazim kilo tiştî kilo pir tişkî tehlikeli ye. Ez qed naxwazim bir kilo bim. İca ez ji sedî derbas bûm çend kilo zêda me hebû 30 kilo 40 kilo zêdaya me heye. Hinek insan hene gele kiloya wan pêncî ve şêst ve ew insan 120 130 ne. Vaka barek el piştavan be. Saat xweş. Her car erdivêjim ew insanê bi kilo insan serê palê ya diş palek cîkî wisa derbas ve yani hervaz diçe pişta wî da 5 kilo 40 kilo bar hey. Ew insan çavat kere her. Ez îdî piştî Saat ev ez çişkî bername bêjim. kurê me Ehmet heye xwedê Bistê- zarê herkesî bêle ya miştevayî. Amin me. İdî kurê me çi divêje ez ê gotina kurê xwe bik. Bise niha Eva dibêje kalorî hesab dike mamoste. mesela ew jî mesela vê bara jî tê serqelb jî. Çima obezite em dibêjin qalb nexweşînê qalba sebebî nexweşînê qalbê dibe îca berviya. Ew bar ew kiloya zêde tê serqelb jî. Kalbin yükünü arttırıyor em dibêjin. Kalb îca îşê qalb zêde dibe. Lema divêje ez Dura. ev giranî îdî nikarim rakim. Lema qirîz derbas. Em wî bêjin Keremke. bivêjin Serdar Hoca özür dilerim. Beli. Niha Tamam. ji 30 kilo zêdetir hebe em îca çawa dikin tüp mîde ameliyatı dikin ameliyat dikin. Tüp mîde ameliyatı da em çawa dikin xwedê mîda meriv fena kasekî çêkirî. Eger ku tu bivê ez têr bibim ew têrabûn hîsa têrabûnê gele wî kaseyê tijekî hêja tê. İca divan obez nexweş da hem kase zêde bûyî hem jî legenek mezin hey Divê heşt qat mezin dibe nevsa mamoste mîde. Divê wek destê mirove rast e. Saat Divê baş, heşt saat qat baş. mezin dibe çiqast xwe. şu katı bu gibi İca bedena te mezin bu obezite Bəli. kilo zêde bu Bəli. sîtilik mezin hey o destê de tas hey. Bəli. Tasê sîtilê ticaret. Tireticedik. Xarina xwe ku tu didî mîdê tê mîdê tu bi wî xarinê tu wî bedenê dikarî divêjî ev bedenê îdare bikim. İdare nabe. Çawa dibe 2 saat dura ew insan dîsa birçî dibe. Birçî dibe. 5 saat 3 saat dura dîsa birçî dibe. Viya berçî ye işte berviyayî. Yani ew beden xarina ku wî carkî da dixwe ew têrayiya bedena wî nake kilo zêde bû. İca livra kısır döngü em dibêjin. Kısır döngü hey. Çawa hey? İnsana ku bedena wî kiloya wî zêde bû nikare hareket bike. Nikare hareket bike kiloya wî daha zêde dibe. Çima em ameliyat dikin? Berviya em ameliyat dikin. Em tişkî ew dikin wî kase biçûk dikin, mîda wî biçûk dikin. İca wê kêm bixwe, îca kilo bide. Kilo da hareket zêde dibe. Mamoste eva hinekî berfirehî ez ê te bipirsim çünkü cur bi cur tedavî roj bi roj ya nû derdikevin. Belê. Hûn ji bi vî avayî da em bawariya xwe vetînin ji ber vê yekanê em tişta hêsanî hez dikin. Hem hîn bin hem jî hişmendiyê me bira mezin be. Belê. Lê li vir da em dibîzin, dibînin ku ev aliyê de hinek jî talûke heye.
بله ji ber vê yekê ez evna liv bi liv bipirsim lê ji bo Niha- çi mamoste Kerem saat xweş. ji bo çi mamoste te gote qelb qirîzî dibe ya Belê. em ji li vir da çi belirtî dide ez ê çawa bizanibim em li vir da rûştine xwedê Belê. neke yan cikî dayî newsa yekê Belê. qelb qirîzî derbas dibe çawa dibe nîşanê vê çi ye gelek nîşanê nexweşiya qelb heye em dikarin bêjin tipîk anjîna û atipîk anjîna yê ku nexweşiya acîl ya qirîz derbas nekiriye ez vê bêjim dimeşin û sîngawan dêşe wextê radiwestin disekinin êşa sîngawan derbas bû an jî meşiyan nefesa wan teng bû û sekinîn nefesa wan dîsa derket dîsa meşiyan dîsa sîngawan êşiya ev ihtimala nexweşiya dil zêde ye ev êşa li ku dikeve li mila dikeve li mil dikeve li pî dikeve li dest dikeve li tiliya gulîskê û tiliya sonê ya biçûk dikeve li çenga mirov dikeve ya jêr dikeve û ya em dibe stabil anjîna yanî nexweşiya ku ne qirîz nexweşiyek û qirîz derbas nekiriye li nexweşiya dil pêre heye evana êşa wan 5 deqe 10 deqe zêdetir dewam nake lê nexweşiya yê ku qirîz derbas kir damarê wan tam xetimî ya an jî dike sedî nod û neh xetimiye cê xwe rûdiniştî de sîngawan dêşe rûdinên sîngawan dêşe xuydan dibe rûdinên sîngawan Xwe didin mamoste. dêşe dimeşin sîngawan dêşe û dibêjin weke tiştek weke tişkî giran li ser sîngamê rûniştiye û diranabe denk dibe hinek dibêje weke gal li ser sîngamê rûniştiye hinek hayî dibe weke hinek dijînin sîngamê evana û 5 deqe 10 deqe 15 deqe 20 deqe êşa derbas nabe wextê ku dema qirîzê de mirov xwev dikeve dilê wan tirsa mirinê rûyê wan spî dibe bedena wan reng degiş dibin û wekî din ez dikarim bêjim hinek hene bi yanlişî qirîz derbas dikin mîdê wan dêşin zikê wan dêşe diçe doktor dinere dibe em ê derziyekî mîde lêxîne em ê bişînin yê ku ihtimala yê ku bi taybetî jî yê ku nexweşiya şekir be nîşaneyê nexweşiya şekir yê nexweşiya dil ne weke nîşana mirovê normal e ihtimal heye bê şikayet jî mirov qirîz derbas dike rojekê ez xala meselakê bike ez li Qiziltepe dixebitîm wexta ku dema ku ez pratisyen doktor bû şev dudiyê şevê nexweşek hat yekî heftê û pênc heştê salî bû min got xalo çi şikayetê te heye got wele ez me îro kevir bela kir nav erd ez pir betilîm ji ber wî hawî ez hatim derzîkî li mixîne derzîkî qawetê ya vîtamînê li mixîne ez ê herim lawê wî jî ısrar kir derzî lêxê min got na ez dixwazim ez te muayene bike got na ma tu çi dixwazî ji me em vê derziya dixwazim min got na mirovekî kevir belav dike nav erd dibe til zaten بله çi sebep te tîne nexweşxaneyê çi sebep te tîne şev nîvê şevê tu tê nexweşxaneyê ev ne betilandin ev tişkî dinê ye şirîta qelb min kişan milênerî qirîzeke giran derbas dike me müdaxale kir nexweş vegeriya dur lawê nexweş hat gol me biborîne got me nizanî bû ihtimal ya nexweşiya dil carna êşa giran êşa xirab tirsa mirinê jî dikeve dilê mirov û carna jî bêdeng bê şikayet mirov dikare nexweşiyê derbas dike em carna ji nexweşa dipirse wê hela bifikire em li şerîta wanê qelb dinerin û li ekokardyografiya wan dinerin em dibêjin we qirîz derbas kirî na min derbas nekiriye nizane bifikire 10 sal berê 2 sal berê behek berê dê wele rojekê ez nikarim heta serê sibê rahketaba ev jî ihtimalen yani nexweşiya dil ya veşartî em dibe gizlî qelb ew jî ihtimaleke heye nexweşiya qelb ya veşartî
مامو سدی بکی پنج به بکی ده به اوج احتمال هي برسيمجي زمان ما جي هندك بله. ديمينه دوي از نخوشي ما و پمه ما به په بله از دخوازم و دمسال گلوتاتیونی بکم جه قلبی من را تو پرسکرک هی یا نه بله گلوتاتیون زراره و دل تونه yani doza ku em dibe elemli ya kiye ku nexweş dikar be bixwe zêde her tiş zirare tu dibe vitamin zêde zirare xwarin zêde zirare MVP nexweşiya MVP bi ده نخوشا ده مروا ده یکی ده نخوشا MVP هیه لهنه که هنه گرانه هنه کنه سبکت یکو گران هنه هبن نخوشیا ریتم پر هنه یکو احتمالا مرنه جی پر هنه اما پر احتمالا که بچوک جسدی نخوشه که 1000 MVP یک او نخوشیا اجبار وی هاوی برا بچه دیسا معاینه خو بکو اکوکاردیوگرافی خو بکشینه ساله که جاره که آنجی 2 ساله جاره که اکوکاردیوگرافی بکشینه برا بکشینه آنها تماشاوانین عزیز مفهم کرد کو از باور دکن موجی فهم دکن ساله دا مرف جارک نوسا ما مسته هره کاردیولوژی سرلیدان بکه یه بیجه از دخوازم اکوکاردیوگرافی بکشینم نوسا ما مسته بتایبتی جی کو نخوشیات دل بوان رهبه ساله که جاره که کنترل خو بکه گلک باش آنها عثمان hocam دویجه اوا داویدا دمه داویدا دوی از her şahı birçi gevcik tarçın gevcik zerdeçal gevcik runezeyt niv limon ava limon se gevcici qatık دوی hev dixim eva دوی birçi duxum hengi dümehê da دوی müdü kiloda eva tendürüstî min ra başe yanna divê. Başe tişnave. Fakat viya bivêjim Serdar Hoca jî got divê derman ji heddê xwe derbas bû wê dert wêne bira dîqat bike yanî dîsa pirsa xwe ji doktorkî bike here doktor kardiyolojî ya dî daxiliyê jî genel cerrah bira lê binhêre meayne bike tehlîlê wê bigire eger tişkî tehlikelî têda tune be dikare wî bixwe tişnave. تشنابه. Evet, tişnave. Fakat yani kiloya wî zêde be bira dîsa bira ege ku dikare destek hilîne baş dibe. Yani gele meriv ji zana bipirse. Ji nezana bitirse. Ji nezana jî bitirse. Mamoste. Ev jî wisa bira bi serê xwe neke fakat başe tişnave. Ew tişkî tehlikeli nîne. Tüp mide teqal dikir mamoste. Kerem ke eva berfrek merabêje em bizambin. Niha min goya ege ku însan ji 3 kilo zêdetir wê da hebe ew însan em dibêjin eşik de yer. Hinek eşik de her hene ji wî derbas bû indî tu nikarî gerî biweynî. Yani gerî nafetile ber wî ew însan dikarin dîsa kilo bidin. 10 kilo didin 15 kilo gerî hiltîne. 8 kilo dedin 10 kilo geri hiltîne falan bêba. Ez insanên ev qas gelekî nas dikim mamoste. Evet dizanim yani ew ji ber wî nîne ew însan pir bi quwetin pir bi îrade ne. Diyetê wisa dikin em nikarin wan diyeta bikim ez rast bivêjim ez nikarim ew dikin feqet dîsa dikarin kilo bidin. Îca problem bi wan nîne. Problem bi bernexweşîna wan e. Ew wî eşîkê derbas bûne. Ki ve jî nikare kilo eline. Hinek cara zariyê genç tên 20 salî 30 salî wisa diya wan bavê wan ji bu wan re tê ya dibêje em dibêjin bira diyet bike em dibêjin viya bike ew jî hinek xwe awa qal dike halbikî ew her tiştî dike. Fakat nikare kilo bide. Ber wî nîne ber nexweşînî. Îca em vana ra çawa dikin em tüp mîde ameliyatî dikin. Niha zamanê berê da evê rê tüp mîde ameliyatî nêzîka ji nêzîka çilî derbas bû em tıp camiasî doktor olar hem dikin. Ji wî derbastir bû. Îca pêşî da teknolojî hê baş nebû. Nexweşî giran pir bûn. Loma berviya em jî hê me baş hîn nebû viya. Loma mirin cara çêdibû. Ana mirin ji sedî kêm ji yekî kêmtir e jî. Hinek cî hene. Mesela nexweşê me çika bû çok şükür em li vira nêzîka 2 sala da nêzîka sedî wêdatir bû me nexweşê vî obezite tüp mîde ameliyatê kir. Qet tîşkî de yekî de sıkıntî çi nebû.
çok şükür ve inşallah jî çê nebe. Eko ev insan nexaşi kalp heye. Belê. Dikarin dîsa ev ameliyat dikin. Saet xweş em bi hevdû ra dimeşin ez bi Civîna hevra qerar edin. qalb doktorê li qelbê wî din hêre sıkıntıyek mezin tin nebe ji xwe ew jî dibêje her ti kilo bi tervê ameliyata biv. Tamam hem nexaşi şeker jî de heye hem jî tansiyon evê zêde dibe. Dîsa jî ev ameliyat dikî paşê evna dikevin. Hevalê min Difilite. livanê ev livanê dixeftim ser derxwecê hevalê min şekerî wî pir zêde bû ji sîsidî net hat kêm nedibû. İca mehanê ameliyatanê anestezî doktorî got ya vî şekera vî pir zêdeytî vî ameliyat ki Osman Hoca. Em got ku ji bo şeker vî ameliyat dikin. Em ji bo şeker ji xwe vî ameliyat dikin. Tip 1, tip 2 Fark nake. nake. Fark nake. Em otevo gele em baş li wan binhêrin. Ew yani ew insan biraz daha hinek daha hassas insanın ji boî me. Şeker wî hebe, tansiyona wî hebe, nefes problemi wan hebe. Ew insan daha hassasın. Em daha hassas davranmıştın. Ji boî wan insana jî tiştê en baş kilo daniye. Kiloya xwe bidin yani tedavi ki feranko kiloya bidin tine. Ew çavatkin bi tüp mide ameliyatı dikin. Ew insan bi serê xwe nikarin teşkî bikin. Gele em alîkariya wan bikin. İca em çavatkin bu ya tüp mide ameliyatı. İca em çavatkin tüp mide ameliyatı çitkin. Mide alî mezin da hinek wî alî mezin derdixin. Bu ya xwedê kase fena mide kase kiçikirî. İca em wî kase biçûk dikin. Kêm ji wan re dihêlin. İca ew insan xarinê pir nikarin bixwe ve kilo bidin. Paşê ev dîsa mîtane berî rehnabe. Sıhhat xweş hinek mezin dibe fakat wisa pir mezin nabe. Fakat Pêrê dîsa mezin dibe eger ku dîqat neke nava 2 sala wê da tüp mide ew mide ciyê ku ma ew dîsa mezin dibe. İca yani vê hefta jî vê hefta pêşiya me em ameliyat dikin û tevû hefta çû jî me hinek nexweş ji xwe ber obeziteyê de ameliyat kir û ew hatin ya ew insan wisa kêfxweş dibin kîloya wan çû nefesa wan tê ciyê wî dura nefesa wan tê hereketê wan baş dibe mesela çokê wan da çokê wan pişta wan da ew çawa da fitik û çokê wan da hinek problem dertê divan nexweşa da eger ku ve ber vî kîloya îca me kîlo obezite vê ameliyatê kir ew kîlo dan ew nexweş ew şikayetê wan jî kêm dibe viya jî ji bo wan pir baş e yani ev nexweşê hane da ez dibêjim tiştê en baş ji we re hûn kîlo bidin îca kîlo danî jî ew ameliyata wan em qapalî dikin laparoskopîk em dibêjin qapalî yöntem qapalî ameliyata wan dikin ameliyat nêzîka saetekî nava saet û nîv derbas dibe ew qad dikişîne ameliyata wan nexweşxanê da dir roj dimînin roja sisiyê bi îznî bi îzna xwedê bike şîfa Du şev xestê da radizînî. Xestê da dişe dimînin Du şev radizî pişt vîj derdikeve. roja sisiya ji xwe re diçin malê Dixwazim mînakê qapalî ameliyata wan bidim nexweşekî me hebû yani gelek nexweşê me henin vanê yek û obez yek zêdeyî 130-140 kilo bû her ku dihat hiş serî diçû ew rîtîma giran pêrebû dahat nexweşxanê min derman dide min got kilo bide ez ameliyat bikim diçû dahat ez dikarim kilo bide min got ihtimala wextê ku ya operasyonê me jî wextê ku nexweş obez bi ihtimala mirinê ya komplikasyona em bêjin zêde dibin. Her ku diçe zêde dibe. Em ji ber vî hewê em dibê hinkî kilo bide û werin. 6 meha çû 6 meh derbas bû min merak kir. Merivekî wî hat nexweşxanê goya ew çi bû? Gowele rahat bû. Go çawa rahat bû? Gowele kilo da go rahat bû. Go bila were kontrolê hat kontrolê milinnerî meh bi meh kilo daye bûye 85-90 kilo ew jî jê re tişkî pir baş. Me tetkîk kir, me holter kişand, me çi kir ew arîtmiya wî nema. nema Bê tedavî. Niha em tiştê em pirs en zêde em ditirsin ameliyata ku em ditirsin insanê ku bi kîlo ve em ameliyata wî de ditirsin pir problem be
پر پروبلم مامۆستا سێزەریانێ دەژ دەترسن انسان به کیلو و بیستیان دختر نها. دگوتن هانی gelekî bes heye بله. ji ber vê yekê nikarim نها vekim اندویژن. bidurum girêdê. زمان بری حکیم بری گوتنه خودی بدن انسان سر برچیتینی و خواد کرنی چی کری بله. برچی بمینی پروبلم تنه ده سختی در نال که به تپر بخوی او سختی در به نه وی وان نخوشی هانی دا وان نخوش درمانک فنا ضعیفلغی تنه گله او کیلو بدن ایجا کیلو حد خود در باس بود گله به عملتی بتیش مجارك جهية منك نخش تدبي خوج أسد خل لمته لمت بكيلو أف بيوا عليكي راست عليكي نراسته يكو نخوشية اندوكرينولوجيك ويكو نخوشية ويا جواتري ترويد هرمونات ترويد وكي يكي خراد به تشد خو ميتابوليزمان وياوان كم دبه او كيلو دستينن بله لا هنكي هنجي دبه أسد خم لمته أما تدنره دخو براستيجي دخو يعني پر دخو نه تا گو کالوری Belê. بله Ev pirsin lê gelek pirs heye. ev kalori hesabı az mali az dibêjim ji bona xwedê tiştê şêrîn tiştê yağlê bi taybetî jî êvarî veşêre Sanîne. rûyê min nede بله peyvek heye dibêje xwarina sibê taştê bi tenê xwe bi kesî parve neke tu tenê bixwe xwarina xwe yê nîvroj به حواله خو دوستی خو مروی خو بخو خوارنا ایواری به دشمنی خو بخو لی ام چی دکن ام خوارنا ایواری به مروی خو دوستی خود خود ایوار خوارنا ایواری حتی کج دسته مروف به کم بکه Mamۆsta em çapkin îdî êvarê ancak em hevdivînin گوتن کی دوی داشته خورینیا خو فنا پادشاه فنا بله. نیورو فنا آقا کیتش کی ایواری فنا فقیر خارنا ایواری فنا فقیر گلت بخوی تشکی نخوی فلان lê ama zeman guheriya yani em çapkin ancak نه کالوری او انسان ایواری که هفدی دویجه بینه. دویجه اچد خوم گیم دوی یا جی دویجه یا از جار کی دا هندکی بخوم ادگارم کیلو بدم او yani em nava 24 saati da dinherin 24 saati da çen kalori istend cara ev insan car ki no dixwe yani car ki dixwe fakat zêde dixwe hinek insan yani sê cara dixwin dîsa zêde dixwin ferq nake her du jî aynı kalori hiltînin ew yani kalori önemli te xarina xwe kêm kir gelete ew ka wî jî kêm ev jî matematik Ev jî bir da jî matematik. matematik ketena lê Ev jî li bir da matematik. mamۆste xwedê şê telê bîne dibêje ez ê ku hinekî zû bi zû bimeşim vê gavê da divê nefesa min teng dibe قلبي من gelekî davêje divê ez ê çi bikim ji ber çi ye eva divê مزانی با نخوشی ما چند سالیه و چند کیلویه leh çend kiloya eva ne nivîsiye ها و چهتر دو yani ama birayeke me lê çend saliye eva ne nivîsiye ددما مشهدا وقتا که یک و نفسوان تنگ بو او احتمالا نخوشیا دمارا نخوشیا قلب زیده یه لی لازم اکون ملا او تدکیک بکه نخوشیه پشکه نخوشی نوکیدن یه متابولیک او جی şey saliye mamۆste ددما مشهدا saliye اوانا د کبهولی نخوشیا شکر پیره هیه نخوشیا پشکه پیره هیه پیرتونه یا اما یک ji kerema جگاره xwe binivîse Bele. birayê delal Ya- şey saliye lê ev ama lazım dike serî li nexweşxaneyekê xîne û tetkîka çêbike muayene bibe. Ev tetkika ihtimale em çêkine dibêje ekîvalan anjîva anjîna ekîvalana anjînayê yanî weke anjînayê sîngnayê şi ama wexta ku dimeşe nefes teng dibe. Ew jî ihtimaliyan Değişekir kronik nexweşiye. nexweşiyê min jî tune çok şükür ev netune ne divê Eger cixare hebe û di malbatê nexweşiya dila ya damara hebe ev ihtimala nexweşiya damara zêde ye serî li nexweşxaneyekê xîne baştir dibe. Belê mamۆste divê 27 salî me nodu dudu kilo me بله ایجا sılav rêz سرچاوا سرسرا املوی بویا ویدن هر بوی چقاسیه بوی کیلو املوی mamۆste boy ne gotiye lê gotiye ez şekerê me heye cigare we dixwim hem dixwazim zayıf bibim hem jî
ji bo tenduristiya parastina tenduristiya xwe jî divê Bela ji bo ez hin tişta dixwazim bikim lê divê boyê min jî 165 165 beden kitle endeksi mamoste tûnê nevsa eva binêrî li vir da temaşevanên ezîz jî bira hîn bibin mamoste ji kerema xwe eva bêje ev na jî bira bizanibin eva çatê hesab kirin boy kilo oraniya wan hey Belê. em wan din hêrin belê çend 165 boy 92 kilo. زیادتری 25 وان دبه از وقتی یعنی 27 زیادتر دبه zêde dibe بله 27 zedetir belki. belki binen si de ya nabera 25 si de Aynı mamuste he he. nokta heft ya siu çar Yani siu çar yani viya çi em vücut kitle indeksi radvejin nava 25 si aşırı kilo zêde ji si wê da obez em dibêjin siu 5 derece 1 siu 5 çil derece 2 ji çilî wê da çû derece sisî morbid obez ev tehlikeli îca derece viya derece 1 de obez derece 1 de dikare xarina xwe gele pir dîqat bike û tev ege ku bû cara em vana da dîsa mîde botoksu ya da balon dikin ya jî divana da hinek eger ku şeker heve tansiyon heve tiştî wisa nefesa wan pir dibe û tev dîsa em bedena wî jî bin hêrin ayne bikin kilo wî jî ji gorayiya bedena wî ra zêde ve cara em divana da jî tüp mîde ameliyatî dikin fakat vücut kitle indeksi ji 35 wêdattir ve em tüp mîde daha pir dikin ji 40 wêdattir ve daha pir tüp mîde dibêjin divana da em dibêjin vana bira ya mide botoksu ya mide balonu ji vana ra fayda mide botoksu wek botokse mide ra derzî lê dixin. Belê ev mide botoksu çawayî em derzî lê dixin derzî ku lê xist nava mîde da kas tabakası heyî mîde Belê em wê derê felç dikin wê derê felç dibe em ana wî pir naxasin Endî mîde botoksu fena berê em pir nakin em pir naxazin yani hûn ha dibêjin ya eva 5 sal berê gelekî navdeng bû sehet xwe anha tedaviyeke nû derket lê xwezî me ev nekira hûn dibêjin na xwezî em nekin em nabêjin em xwezî nakin hêjî em dikin belê fakat gelek te nexweşa seçmiş bikî her derman ji her nexweşa ra nave her tişt ji her kesî ra nave gorayiya wî ra hêjî botoks baş e hinek nexweşa ra gele ew doktor bi zanave be ser wî botoksê ser wî obezîtê cerrahîsî ve zanave evê ku zana neve ew pir tehlikelî dibe hinek însan derketin xeberler jî mirin ber gelek kesan mirin ber wî lo me em dî pir naxazin ne tenê cerrah ekiba anesteziye saat xwe ku müdahaleya nexweşiya obez ew jî tişkî herî giring e gelek cerrahî wî daxiliya wî nefes doktor göğüs doktoru anestezi vana tev baş bin doktorê baş meseleke komplike ne mesela mamoste ku ev biza me ev xuşka me qerar da ya go ez 27 salî me hê gencim ev qelevbûn mirana çe nevsa ji xwe em ji bo vana dibêjin pir genc e 20 nava 20 da em van emelata dikin ji xwe em ji vana ra dibêjin vana em dibêjin na hinek insan hene yaşam süresi uzun beklenilen yaşam süresi em dibêjin vana hayata daha yaşî wî tişkitine bira tedaviya xwe binhêre mutlaka wê binhêre şeker tê da derketî pir tehlikeli yani wî insana heta 6 salî yaşamış ve çend sal bir şey kirdi ve nêzîka 33 sal pir tehlike 33 sal bir şey kirdi ve nave gele tedaviya xwe binhêre yani بگویا بیرا دیسا وی باش معاینه وی بکن لی بنهرن برا جبوی وی کیلو تداوی کی هلینه پر baştı. Ali ki de peşveçün çedi be de aliye tenduristiye vekidin temene mirova zede de be artık dibêje yekî gu 6 salî be em dibêje na nepîre 7 salî be em dibe nepîre artık pîş yek û ser heşterê keve em dipîre ama li em mirova em çi dikin em derbê li xwe dixînin em xirab dikin
ام نخوا خلی نارین نفسا ماموسته ام از دکارم ویا بیجم روزه 10,000 گاف تشکی پر تلفون هر کسی هیا تا ساعت گلک مروه هنه تشکی کار بجمره 10,000 گاف نه تشکی پره خوارنا خوشی هنکی دقت بکن کم بکن بس شب نخوا یعنی ام نابجه هر سالونه که خوجه بگیرو و ساعتا بمشه او هبه disiplinli به disiplin bir program به دیتیسیene کی به دکتر کی ev tişta bike baştır dibe ama yekû imkanı wan tune be imkanı her kesi tune beli bimeşi kim bixwe ولی از دیبینم تزه دایک بونه bebek عربی bebek şil dedim bebek خوش دخنه ناوی دوا پارقی دا ها هم دمشن هم زاری خود دیگرینن yani eku insan ek bixaze az dinerim can az dinerim de le tablet edinere zarok le tablet edinere de tablet de xwari kevçi direci zarok dike de beje bixwe zarok le tablet edinere ew xwarina dixwe yani پرورده زاروکا جی پر گرینگ جبونا کو پیشید نبه obez. Mamoste gelek چه هات بروان مرنه دوار. Eva pir mühime le ez tişkidin em her car bijişki kardiyoloji nabinin bijişki obezite nabinin kerek mamoste. Te çend sali da çokolata xar. Hocam te çend sali da çokolata xari. Min mesela min çend sali da. Bekir aklım hep çokolata mı xar? Na nizika yani aliza çakuk emzar ruvun ya belki mehida car ki ya mexari ya nexari ya destê me nediket ew dibêjim yani destê me nediket bîstî wê da siyî wê da destê me diket îro zar û daha sê çar salî ne destê wan da çokolate cîps vana dixwin çokolate cîps tu bixwî bedena te ra zerarek mezin e îce ew zarû bixe çawa bedena wê divê zarok dixwazin em çi bikin lema zarû mamoste em çi bikin mesela nîne de lema ez eva bipirsim lema geleki idi insanın gencin, civanın hele xurteki tu dibini ya dibêje kalp krizi derbas kir. Anjî kalp krizi derbas nekir çû rehma xwe. Eva çima mustasebem avê çi ye? Ez doktorê pisporê kardiyolojiyê me ez bi salane ez zêde 23 salane ez doktoriye dikim. Hîn jî ez bawer nakim. Ez yekî ku zêde 45 salî me ez yekî ku 20 salî tê نخوشخانه قریز درباس کی از دلیم پر خمگین دبه از به چما اف تشتا دبه لی مخابن اف تشتا هر گود چه زیاده دبه چما اف سدم چیه ما مستفید سدما یکمین قریزات دله یا دل tamam jibo çima muste قاس genç civan çima çünkü risk her gود çe زیاده دبه خوارن و خوارن ام دبی تشتێک و خراپ و خواردناوی وەکیدن ئەم ڤاریسک بە فاکتۆرە دنێژی وەختێک و بگەن هەف ئەو ریسکا زێدە دەبن و هەر گوتە چە تەمەنێ جغارێژی کێم دەبە بنێ 15 ساڵی ئەس 13 ساڵیا دنەرم دەستێوان دە جغارە هەنە ji بەنەوی هاوی زووترین ev risk faktörüne tene cemhev. Ji ber vê 40 salî na 20 salî kriz derbas dikin. û nexweş jî hene hinek jî dibêjin filan kes kriz derbas kir û mir. Alîkî wan jî belkî sedî 5 sedî 10 ne nexweşiya kriz be ji nexweşiyê ritmê ya zikmakî ya talûke. Ev ihtimala jî heye ji bona vî hawî ez dibêjim ki yek û ciwan bi gava xwedawî ciwantiyê an jî zarok bi biçin nexweşxaneyekê an doktorê zaroka yê kardiyolojî ya an jî yê mezina yê kardiyolojiyê muayene be û ev ihtimala nexweşiya ritmê ya zikmakî ya riska mezin lêkolînê lê çê bikin. Niha serviyê jî distê hefteş vedin te got yaşê genç da endîvan problema dertê. Yani me teze goya te çend salî bi çokolatê ra tirnişmiş û yêş salî feqet vana hê piçûk. Em piçûk bûn nava rojê da
24 ساعت تا 18 ساعت نزدیکا 15 ساعتی ویدتر ام در وابون ماشي ويجا ويالي دشوي انا چوي زارو د 3 ساعت یا درتين دروا یا در ناکل ویا چیه ویا تم نخوشین و بزته چما ها نوا نزدیکا 20 سالی دا دقت زیاده بو دقت زیاده بو چما زید اوقات زیاده بو یک خارن آمه ام دویژن گلیسمیک ایندکس دیه تشکیو صحیح گلیسمیک ایندکس چیه تشتی که ناوا خونه دا هنک تشتنه ناوا خونه دا شکر آنی دا زیده دکن او چنه جیپس چوکولت حاضر گده او توسانه ایجا وانا چواد کن پانکراس خراد کن وان انسان دا نخوشین شکر daha زود چید و انسولین direnci daha زود چید و نخوشین دمار daha زود چید و اما دیدیه چیه ام مشاندن سپور دمدا کیم حیات مدا کیم Yani jiyana sedanter meşhur kriye evak tarzak jiyane. بله حیات Runistan jiyana Runistan di. بله بروی وان نخوشین هانا اندی daha زود بو تشکیدنی جو خوجه گو جغاره 12 سال اندی جغاره دیکشن وانا تف ریس فاکتور ماموستا جغاره پیشواتر یک شی پاف هیا وک هن تشتا وک نارگیل دستا دکشینن اواج تشکیلکی دبیجن اویا نوک جغاره یا زرار ناده امن زانه وانا چه زرار بین سر تشتی کو زرار نده تونه نها عزیز سانجار بله عزیز سانجار ترکیه نوبل بارش ödülü هلانی چوا برکی جان خواتنا خو هلانی او دیت araştırma ویکر هنک ماده هنک او که نوا جغاره دا او انسان genetiğe insan DNA insan خرادکن دشکینن و برویجی کانسر چید و ویا دیت Peki bunun her dikşi doktorun. Eko insan karar bide beje ya ez cihare gelekimin acizlik ez hazdikin berdim izna xodi berdin. Carek ya da merveyle yan xonastıka hedi. Navaroya da eko paket ek dikşant. Nivi bike, roj bir roj kem bike çijan. Naha goraya her mervra da geçti ve. Henik insan hene دویجه از ایرو مبین هنک از دانم صاد دگو مجغاری دانی ورا اندی مجوی هلنانی اندی مجوی هلنانی اوجی دو yani hedi جده فقط گو نهال Türkiye da inna insana me da diyet rejim kırım pır zore heval ki go mu çuma ya go tedveji heval ki hundişinci ki misafirti ki yaş tedveji ya tedveji az rejim dekim hum qsure menen herin ezivi xarın naxum اوج دویجه یا جبوی خودت بخوی یا از داغ نخوش از لوما نخم نه جبوی خودت بیا بخوی یا یعنی ویا جیوسا اگه کت هنک هدی در باس بو روش کی در روش در روش اساسیت دیسا başladı. ما مستمند جرا نوجیان خدا gluten terkant şehrani mi terkan mecbur mu bu ezibi terkinim jibu tedaviye ki çün vane nilifirtaj tedavi terkant. Ev cigare de reseptör hene. Tuçka dikşine cigare hakka reseptör zede dibin. İhtiyaç zede dibin. Tu duxwazit tu vexwe. Yine kanin sê paketa ve dixwin dibêje qey cigare ve naxwin. Ji bona bervê ki kêmkirin ne tedaviye qutkirin. جيبك نجارك جيبك نخوش نمهانه وقتا كنت نخوشخانه ام ايرو قراري خود دكتور عثمان Hoca dveje emi bimeshin nevsa nava haftaya da binere eva ez idi jiberdikim nava haftaya da secara nif saat nevsa tere ama tane bimeshin ama xudi alikariye mebike tamam em eva dikin Doktor Serdar Hoca dveje ku dve cigare ama careke da bir terkinin inşallah emjilivir da hevi dikin nevsa mamuste emjilivir da hevi dikin hevidarın izna xode cardın un herdik inşallah carekedin her mamuste me be nevane me be vi gavi vunji peyama bişinin bejin mecare terkant ez 8 kilo bum yanji işte ez 8 kilo bum hangi ev bername mi temaşekir ez meşiyam anhu bum 6 kilo neyse mamuste vune ev mizgini inşallah ev peyama mera bişinin emjilivir de parve bikin yani eva ev rojame em dest خوش بون ام بیجن وای inşallah ki bun meri em hep piroz bikin inşallah
Niha Belê. zana bu pir ehemmiyetliye. Çok şükür bervan programı hani ji boy ve programa jiyes. Gelek dîsa teşekkür dikim ji we re. Em jî mamoste. Ve ji boy xelkê me, ji boy insanê me van tişta pir ehemmiyetliye. Belê. İnsanê me got alimik berî hev û got düşmanê me mezin cahiltiye. Gele cahiltî düşmanık pir mezin e. Em wî ew bikin. Dîca çok şükür bi van program em wisa vana Belê. vê bi vê nexweşî hanî na cahiltiyê re em şer dikin baş dibe. Me vî kîloya en büyük em bi Tirkî vêjim îca me bi kurmancı ve en büyük yatırım Herî mezin. sağlığına yaptığın yatırımdır. Belê. En büyük yatırım kendine yaptığın Evet. yatırımdır. Yani ev yatırıma mezin ji boy sıhhata xwe ji boy bedena xwe insan ew cigare ew ku te berda yatırımık mezin te ji boy bedena xwe. İnşallah mamoste issa pirs hene hêjîtên nagêjim. Pirsên min jî pir zêde hebûn nagêjim lê Davîda ez gelekî yani bê Davî spas dikim her doktorê me Delal re jî Davîda mamoste ez eva dixwazim. Pêşiyê da temaşevanên ezîz ez eva rîcayê ve dikim hûn dizanin doktorê me pir hêjan e lê nava nexweşxaneyê da nava rojê da belkî sedan yani bi hezan sedan nexweş dibînin ji ber vê yekê jî evna jî diwestin evna jî aciz dibin car cara evna jî bêxew dîmînin ji ber vê yekê em her cî da yani kîjan alî da bin ez silav û rêzên xwe vera dişînim lê li vir de jî ez dixwazim daxwaza me ev ku em îdî careke din di nav nûçeyê da şerreke doxtir û navbera nexweşiyê van da em nebînin. Nevsa mamoste. Sıhhat xweş. Ji kerema we jî hûn her dikşî Davîda ev insanên me Delal ra çi bêjin? Davîda hema du deqeya te mamoste kerem bike. Belê. Ez dixwazim vêya bêjim. Yani doktor jî ew jî mirovek di vê toplumê navî gela de ye ew jî hissê wî hene ew jî dibace ew jî psikolojik olarak ew jî dikeribe aciz dibe digirî ew jî bêxew dimîne şert û mercê giran de em derbas dibin wextê ku malbatê me xweştir pêzanin em bi salan em bêxew mane demê sinawa de piçî sinawa wextê ku perwerdebûnê wextê ku em asîstantî dikirin hûn jî em jî 36 saeta wê demê da em bêxew diman em diçûn malê bêxew xewa me nedihatin em radiketin perwerdegiya giran bû ez vê daxwaza ji milletê me re dike ez vê hinkî hilma xwe fire bikin. Sîstema sağlıkê têra her kesî dike. Têma hemû milletî dike. Hûn çi qas guhfire bin em jî ew qas guhfire ne. Hûn çi qas nêzî hekîma bin hemşîra bin yê ku li nexweşxaneya dixebin tin hûn çend gava davîjin em 10 gava davîjin. Yê ku teşekkürekê spasiyakê ji me dikin em pir kêfxweş dibe. Carînan nanekê tendûrê carinan gulek ji me dibe hediya herî mezin. Carina spaskirdek hediya herî mezin e. Ji bo navî havî ez teşekkür dikim ji bo navê programa we belê. Niha nexweşek we hat ba me em li wan fena diya xwe fena xwişka xwe fena bavê xwe li wan din hêrin. Viya diya me viya bavê me viya xwişka me viya birayê me em li wisa dune em birayê hevdûn e xwişkê hevdûn e dê û bavê hevdûn e zarî hevdûn e toplum wisa em ê hevdûn e got Pêxember aleyhisselatu vesselam got evê ku şervanê mezin di şer da galîb hat ew nîne evê ku sinîr bû stres bû sıkıntî bû wî derbas dike wî dikare derbas bike ew însan e got zatek mezin dîsa got zamanê berê însan a îro jî şer hey şer yöntema cahiltiyê yöntema alimtiyê çi ye mijûlî derkî me heve em ji karşî xwe re bivêjin
Yani bir meculti derdek ne deva ve tenneyi. Bir meculti emtikaran her teşti xo bevejin. Mesela nava aile da jivusay, nava hevali meda jivusay, nava insani meda jivusay. Bir meculti ana meclisey, nava meclisi da çıma meclisey meclis divice ha meclis çiğ toplantıya. Bəli. هاتنا با هفدو به هفدورا شرک نا به هفدورا مجول ببن به هفدورا مجول ببن ام جوسا جی انسان ما سرسری می هر دایم جی وان جی خوشکی ما جی برایم جی دیو باوی ما سرسری می کینگی او هاتن جیش کی جرا ام جی بینا متنگ بو فلان ببن بر او جی ما خوش ببینن ام جی وان خوش دوینن سرچوا سرسرا Her hebin inşallah Xwedê hejmara ve zêde bike. Xwedê canê ve sağ bike. Amin. Hûn hatin serbilindiya me ne gelek sağ bin. Yani êku evdê û bav ve haniye vê rojê gelek sağ bin inşallah. Amin. Tên destê van. Serçava. Yani çıkas spasdarım hûn anha rûyê da dibînin. ام جی گلش در سپاس Gelek sağ bin. Gelek sağ bin inşallah. Temaşavanên aziz. İroji bername meqediya. Hatta haftaya kedin inşallah biminin xeyr u xoşiye da nava selamete da biminin inşallah. Hatırı